Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re min got Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu we selam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê godiriya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqay ku pey rêç û şopa wan bimeşin. Hîvdehê meha çila ji sala 2020 a roja înê Piştî mêja Eşayê li gundê Xelîla li camiyê em vê bernameya ha li ser weşana zindî li ser rûpela Tora Rengîn bi temaşevana re ku li me guhdarî dikin em vê bernameyê çêdikin. Înşallah ku pirsê we hebin hûn pirsê xwe bikin em ê înşallah bi qasî zanebûna ku Xwe Teala daye me tiştê ku em zanin. Em ê pirsê we em ê bersiv bidin û ya ku em nizanibin jî em ê bêjin em nizanin, di pişt re em ê ji xwe re teftêşekê lê bikin ku em elimîn înşellah em ê bersiva wê ji we re binivîskî binê mesajê de înşellah em ê binivîsênin. Tişta em zanibin em ê bêjin ya ku em nizanibin em nabêjin. Lewra Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ew kesê ku bê zanibûn cewabê bidê yanî sual jê werê kirin û cewabeke xelet bidê zanibê ku nizanê û nabê wela ez nizanim û bi xeletî cewabekê bidê dibê bila cihê xwe di cehenemê de hazir bike. Gunehekî zehf mezin e. Ez ê bêjim Pirsek ji min hate kirin ku ma filan tişt helal e yan heram e. Ew tişt helal bû lê min nizanîbû min heram kir. Yan tiştekî heram bû min nizanîbû min rabû min helal kir. Eva gunehekî zehf mezin e ewqa însanê ku îdî li pey wî tiştê herin mesûliyet ne aîdî wa ye ew guneh stûyê ê ku cewab dayî bi xeletî. Divê ku em nizanibin. Ji xwe tê ku me bizanebûn helal heram bike yan heramî helal bike neûzûbillah îdî ew jî dibe kufr. Êdî gelî temaşevana Xwedê Teala xêra vê rûpela sayfa Tora Rengîn. Xwedê Teala xêra wa qebûl bike rêveberê wê ku Fexreddînê Dorikî ya. Xwedê Teala jê razî bê. Û van hevalê ku dîsa wê rêveber dikin Xwedê Teala xêra wa tevde qebûl bike. Ku ev îmkanat û derfet û firseta he dane me ku em jî bi xêra wa em bi we re ne niha vê kêlîkê. Gelî temaşevana pirsê we hebin kerem bikin. Pirsê xwe bikin, binivîsênin û wexta em gihan pirsê we em cewab bidin ji xwe em ê cewab bidin ya ku em negihan jî em ê înşallah bi nivîskî em ê cewabê ji we re bidin. Heta ku pirsê we werin em ê hinek hedîsê Pêxember aleyhî selatû weselam Em ê bi bîr bênin. Hedîs na, em ê bixwînin ka heta ku pirsê we tên. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê xwe muhafaza bikin ji wan heft gunehê ku xwediyê xwe dibine hilakê. Heft gunehê ku malka me ho xira dikin. Heft gunehê ku însanî dibine hilakê yanî axireta wî dişewitênin. Xwe ji wan heft gunehê mezin muhafaza bikin. Eshabiya ku ya Resûlê Xwedê got ma ew her heft gunehê mezin çi ne? Yanî gunehê mezin zaf in lê di vir de ew heft hebê ku êdî pêxember wê ji wan re bibêje we yek jê ya ewil şirîk ji Allah re wene çêkirin. Yanî ji Xuda re li ser wê erdê şirîk jê re wene çêkirin. Şirîk çi ye? Şirîk ev in weke ku niha yek were mala te bê ez jî şirîkê mala te me. Tu di vê malê de behra te çi heye behra min jî û heye. Heqê te û ştexaliyê di vê malê de çi hebe heqê min û ştexaliyê jî wê ev e. Yek were li ereba te siwar bibe bê ez jî şirîkê vê ereba te me. Yek were dikana te bê ez jî şirîkê vê dikanê me. Were nav erdê te, nav baneka te, nav rezê te, nav sewalê te bê ez jî şirîkê mal û milkê te û serweta te me. Heqê te û ştexaliyê di vî mal û milkî de çi heye heqê min jî ew heye. Eva tu qebûl nakî ne wilo kes ji me qebûl nake. Yanî her kes di mala xwe de gotina wî dibê ku serdest bê. Gotin gotina wî bê. Yekî dî ji derve werê bê ez jî şîrîkê vê malê me esl ez im, ez jî ez ê bi ser û dilê xwe kim bê çilo tu di vê malê de bi ser û dilê xwe yî, ez jî di vê malê de ez ê bi ser û dilê xwe bikim, ê qîma me nayê. Haydî şirîk got li ser wê erdê ji Xwedê re wene çêkirin got çi ya? Bê çawa heqê helalkirin û heramkirinê ji Xweda re ya? Bê çawa heqê emirkirin û fermankirin û tişna yasax bike û tişna serbest bike bê çilo ji Xweda re ya? Heqê taet û teslîmiyetê bê çilo ji Xwedê re ya? Yekî dî ravê bê na wela heqê min jî ew a ku ez tişna emir bikim, tişna bê bika, tişna bê neka. Yanî Kinê wê em halo bêjin li hember qanûna Xwedê qanûne din were çêkirin, eva xwe kire şirîkê Xweda li ser erda Xwedê Teala gunehekî zaf mezin e, yê ewil şirk e. Belê, haka pirs hebê. Divê qurbanek çawa tê belakirin yanî ho çilo bidê? Vêga qurban, eva ku em dibê qurban di heyva yanî di meha hecîya di eyda qurbanê de, Ava ku di rojê eydê de, eyda haciya roja ewil û sê rojê piştî wê ku çar roj in, ku diba her çar roja de qurban were gurandin, ew heywana ku diba didê gurandin ew qurban e. Lê ava ku niha ez ji xwe re xeyrekê bikim, pezekê, dewarekê, tiştekî ez bidim, ev navê wê ne qurban e. Erê di nav milet de jê re tê gotin qurban. Lê ev ya ne ew qurbana ku Di roja Eyda Haciya de di her çar roja de têne gurandin, ev ne ew e. Lê me navê xwe, me nav, me di nav xwe de me navê wê kiriye qurban. We tê got qurban sinet e, xêreke zaf mezin e. Ê got ji îmkanatê werê karibê bikê xêreke zaf mezin e. Wexta ku te di Eyda Haciya de te qurbanek te gurand, te da ji bo wî Xwedê te gurand, xêreke zaf mezin e. Vê qurbanê ne ferz e ku tu goştê wê hemîkî bela bikê. Tu karê Hemdîkî ji xwe re bihêlê, hema kêlokê di kêloa tu li der û cîranê xwe bela bikê dîsa xêra qurbanê ji te re tê. Ha tu çi qaydî bela bikê xêra wê meztir a. Lê wexta gotibê ez ê nîvî bixwim, nîvî bidim yan sê behra dido ji min re ez ê nîvî yekê bela bikim yan hema ez ê kêlokê di kêloa bela bikim hemû ji min û malbata min re dîsa tu ji xêra qurbanê tu mehrûm nabî. Dîsa xêr hate cih lê belê îdî çi qat bela bikê xêra wê meztir a. Û eva ku niha em didin Ez ê niha nexweşekî min çêbû, ji bo ku Xwe Teala nexweşiyê min rehet bike, ez heywanekê bigurênim, ez ji vê re jî navê wê me gotiye qurban, lê ev ne qurban e. Îdî te bê te çi bela kir, te çi ji xwe re hişt, îdî esl tu wî ev çêbûye. Belê. Yekî jî gotiye Seyda zilamekî zewicî bû yanî ji pîreka xwe ayre yanî ji xurbetiyê çend meha karê bimêne en fazla. Aha. Derheqê vê de. Belê. Zêdeyî şeş heyvan heta hinekan gotiye çar hey. Zêdeyî çar em ê bê bila şeş. Di navbera çara û şeşa de wexta ku bê dilê pîrekê bê ev zilam xwe ji pîreka xwe xwe qut bike heqê pîrekê dikeve stû wî zilamî de pê gunehkar dibe. Lê wextê ku qîma pîrekê werê bê heyrik Here bişuxile ji me re pera bêne. Yanî pîrek vê izinê vê destûrê bidê ew zirara wê nîne. Ew jî bi şertê ku pîrek kengî kare vê destûrê bidê. Yanî wextê ku li xwe ewle bê ku çavê wê, timayiya wê, dilê wê wê çavê wê ne li derve bê, wê ne li xirabiyê bê, wê karibê bi nefsa xwe wê guneha neke Hingî kare vê destûrê bide. Lê wextê ku pîrek li xwe ne ewle jî be vê izinê bide jî dîsa bi kêr nayê. Heta zilamekî ku li cem pîreka xwe jî bê û sûn xwar ku ez dest nadime pîreka xwe. Sûn xwar ku ez têkiliya cinsî, eleqeya cinsî bi pîreka xwe re nakim. Ev însan heta çar heyva em ê li hêviya wî bisekinin. Çar meh muhlet jê re. Di navbera vî çar mehî de sûnda xwe şikand şikand. Yanî dest da pîreka xwe dest dayê de. Heger dest nediyê de îdî heqê pîrekê û berda û xwe bidê berdan heye. Ser çar heyva ket û zilam hê têkilî jina xwe nebûbê, dest nedabê pîreka xwe. Ev pîrek heqê wê û berdanê heye. Wexta karê xwe bidê berdan. Zilam wextê ku wê neberdê hakimê îslamê wê pê bidê berdan. Wê bi heyvê jina xwe ya tê herê têkiliya cinsî eleqa cinsî tê pîreka xwe re bike tê xweşik tê mêraniyê jê re bike yan na ez ê wê ji te bidime berdan. Ew neberdê jê bê min yê bê min ji te da berdan. Ê niha hakimê îslamê şerîeta îslamê nîna. Ê hingî malbata zilam û pîrek rêspiyê wan mezinê wan wê li bigihêne hev ev pîreka henê me ji te da berdan û te got qîma pîrekê werê. Gava pîrek bêje heyr zilamê min nêzîkî min nabe, zilam dest nadê min, zilam heqê min nadê min, êdî hingî ev pîrek got bixwaze karê xwe bidê berda. Ev pirs hene? A Seyda yekî gotiye li welatê me ewqas zalimkarî heye bo çi behsa zilma dagirkera nake û bi navê tekbîr her roj serê me tê jêkirin, nêrîna we li ser vê çi ye birêz Seyda? Baş e. Belê. Vêga bi tekbîra na serê însana tê jêkirin. Em ê li ser vê nuqta dawiyê em ê bisekinin. Avan însanê gotê bi tekbîr Allahu Ekber û seriya jê dikin ti eleqa we û îslamê bi hev ve nîne. Kî bê bila bibe. Ji xwe xaya wan jî ev e Got na îslamê di çavê miletê nezan de bilxusus di çavê me kurmanca de sar bikin, reş bikin. Kurmanc ji îslamê êdî aciz bibin, nefret bikin bê qey îslam vê zulm û neheqiyê li me dike û îslam vê dike. Na. Avanê ku vê kuştinê dikin ti eleqa we û îslamê peve nîna. Avana proja van dewletê Ewropayê, dewletê kafira ye, orgut nin. Li ser navê îslamê çêkirina û xwekirina qilifê îslamê de reha wa û bê qiyafet û cilê û bergê wan cilê mislimanan in û bi devê xwe jê bê Allahu Ekber em misliman in. Lê belê ti eleqa wa û îslamê pê ve nîne evana proje Amerîka û Îsraîl û Ewropayê wa ye di elîyê îslamê de ev orgutê hene kontrol dikin. Ev ya ne îslam e. Ev ya em bi vê nexapin. Ya di dua. Zulm, rast e li vî welatê me, li vê rojhilata navî ku bê orta doxî, yanî li va di nav me misliman de rast e, zulm û neheqî zehf e. Zulm çi ye? Divê ku em ewil wê zanibin. Zulm, ez heqê te ji te bistênim, ez heqê wî ji wî bistênim, tu yê min ji min bistênî, ew yê wî ji te bistênê. Tiştekî ku te heq nekiribê, gotinekê ji te re bêjê, lêdanekê li te bikê, malê te, mulkê te ji te bistêne, ev ya zulm e. Zulm, tiştekî ku te heq nekiribê li te bike yan tiştekî ku te heq kiriye ji te bistêne. Heq heqê te û ji te bistêne ev ya zulm a. Aha. Lê belê zulma biçûk heye, zulma mezin heye. Divê ku em va her du zulma ji veqetênin. Ev zulma biçûk çi ye? Ku ez neheqiyê li te bikim, tu li min bikî. Ez malê te ji te bistênim, tu malê min ji min bistênî. Ez li te bixim tu li min bixî. Ez gotineka ku dilê te pê bişkê yan tu gotinekê bêjî ku dilê min pê bêşê. Min ev ya zulm û neheqî ya. Ez nehêlim tu herê ser nav mal û milkê xwe ez nehêlim tu nehêlî. Ev ya zulma biçûk e. Yanî em heqê hevdu xesp bikin, em di nav xwe de zulmê lev bikin. Ev ya zulma biçûk e. Zulma mezin çi ye? Weke ku Rebbê Alemê di Quranê de di sûretê Luqman de dibêjê, Hezretî Luqman ji kurê xwe re ev şîret kiriye, Ya buneyye la tuşrik billahî inne şirke la zulmun azîmun, Ey kurê min o, ey kurkê min o, şirîka ji Allah re çêneka, lewra şirk zulma mezin e. Şirk ane di hedîsê de jî û me got çi ya, yek, hinek însan li ser wê erdê xwe bikine şirîkê Xuda. Bê çawa min got ez werime mala te, ez bê ez jî şirîkê vê malê me, ez werime dikana te, ez bê ez jî şirîkê dikana te me, ez şirîkê cizdana te me, mal û milk û serweta te me. Di vê malê de bê çilo gotina te derbas dibe, gotina min jî derbas dibe, ez ez xwe bikime şirîkê te di mala te de. Bê çilo qîma te nayê. Şirk çi ya? Got li ser erda Xuda Hinek xwe bikine şirîkê Xwedê. Yanî li vê erdê ji bo ku kaînat kaînata Xweda ye, însan ebdê Xwedê ne, heq e ku qanûna Xwedê, qanûna Rebbilalemîn, şerîeta Xwedê, ev Quran bibe hakim, bibe anayasa. Yê ku bêna wina ez vê Quranê anayasa qebûl nakim, ez vê şerîeta Xwedê qebûl nakim, em ê hinek anayasane din Qanûn û nîzam û sîstem ne din em ê bikine şûna vê Quranê de weke demokrasiyê û layîqliqê û komûnîzmê û sosyalîzmê. Bila milet bi xwe bi xwe qanûn û nîzama çêkê kitê bi hakimiyet ji milet re. Eva xwe kire şirîkê Xwedê. Mezin zulma mezin ev e. Zulma mezin ku qanûna Xwedê were rakirin û qanûnê beşerî bikevine şûna wê de. Ev bû zulma mezin. Ku ev zulma mezin li ser wê erdê hebe, ev zulmê biçûk jî ku el te dikim tu li min dikê, ew wî dikê, ew li wî dikê, wê ev zulm hay hay wê hebe. Ku em bixwazin di nav me de zulm çênebe, el zulmê te nekim, tu li min nekê, ez heqê te ji te nastênim, tu ê min ji min nastênê, ew yê wî ji wî nastênê. Heger em bixwazin ku ev zulm Rabe û her kes bigihê heqê xwe, heqê min destê min de bê, ê te destê te de bê, ê min ji. ji min re ê te ji te re. Divê ku ewil em heqê Xwedê bidinê de. Heqê Xweda çi ye? Ku îbadet li ser wê erdê, li ser erda Xwedê îbadet ji Allah pê ve ji ti kesî dî re newê kirin. Yanî ji qanûnê Xweda pê ve qanûnê ti beşerî newne qebûlkirin. Ewil ka heqê Xwedê em bidinê de. Heqê îbadet, heqê îlehtiyê, heqê Rabbîtiyê ku ji Allah re ye. Em wê heqî bidine Allah, ku me heqê Xwedê li ser erda Xwedê me dayê de. Gava Quran bû hakim di navbera me de bû hekem, êdî hingî ne ez karim zulmê li te bikim, ne tu karê zulmê li min bikê, ne ez karim heqê te ji te bistînim, ne tu karê heqê ji min bistînî. Lê wela heta ku ev Quran nebe hakim, heqê Xwedê teslîmî Xwedê newê kirin, Wê ev zulm di navbera me de wê hay hay wê berdewam bibin. Sebebê vê zulma ku halê hazir kî xwert bê zulmê li yê dî dikê? Sebebê wê ev e ji bo ku îslam ne hakim e. Ji ber ku qanûnê beşerî weke layîqliqê komunîzmê, sosyalîzmê, demokrasiyê qanûnê beşerî ji bo ku hakim in êdî kî bi kê kar bê? Erê. Yekî gotiye Seyda kîjan riba helal e? Riba mana faîz. Ji binî faîz ne helal e. Faîz heram e. Rebbê alemê dibêje, ya hûn ê dev ji faîzê berdin yan jî zanibin ku we bi Xuda û pêxember re îlana herbê kiriye. Xwedê Teala û pêxemberê xwe bi we re îlana herbê dike. Yanî însanê ku dev ji faîzê bernedê ew bi Xuda û pêxember re herbê dike. Yanî gunehekî wilo zaf mezin a, faîz ji binî helal nabe îlla wextê ku mecbûrî be. Mecbûrî çi ya? Ne ew ez xanîkî ji xwe re bikirim yan erebeyekê ez ji xwe re bikirim, modêla ereba xwe zêde bikim. Ereba min 50 milyarî heye ez qîma xwe pê nayênim. Ez bê ka ez ê erebeke bi sed milyarî, bi 150, du sedî ji xwe re kişênim, ê pere nînin. Ez ê herim ji banqayê faîz, qirêdî, ez ê steynim îdî navê faîzê jî kine qirêdiyê. Ya nazê çim min de xaniyê min heye 50 milyarî ya. Ez qîma xwe pê nayênim. Ez bezê herim xanîkî bi du sedî, 150, 300 milyarî ji xwe re ênim bi faîz. Evane heram e, guneh e. Ev ne mecbûriyet e. Mecbûriyet çi ya? Wextan ku heyata min bikeve tehlûkê de, yanî ez ê bimirim. Îhtiyaciya min bi tedawiyê heye. Mesrefa textor, mesrefa emeliyatê deh milyar, 20 milyar lazim in. Got ez vê tedawiyê, va îlaca ez nekirim ez ê bimirim. Ê perê min nînin. Ez tême ba der û cîranê xwe, nas û dost û hevalê xwe kes bi xêra xwe deyn, pera bi deyn nadê min got ez herim tedawî bibim, emeliyat bibim, pera nadine min. Yekî tenê di bakê dibê wela ez ê pera bidime te lê bi faîz. Ez ê deh milyara dime te, dibê got pazdeha li min vegerênê, pênc milyarê zêde. Ê hingî mecbûrî got ez nekim, ez ê êdî bimirim, ez ê hingî herim wa pera bi deyn, ez ê jê ênim bi faîz, hingî ji min re ne guneh e lê ji wî re guneh e. Lê wexta ku ne bi vî şiklî bê, ji bo xanî bê, ji bo erebe bê, ji bo tiştekî dinê bê, ev hingî ê got xwê, ê got dê, ê got stênê, ê got dinivîsênê, ê got bê şahid, Ê ku di wê banqeyê de hema gore bi wezîfedeyê dikê hemû şirîkê wî gunehîna faîz ti carî helal nabe. Sê dayikî jî gotiya pirseke min rojî salê biqulibê tê qezakirin an na? Belê sal lê biqulibê jî deh sal jî sed sal jî li ser biqulibê divê ku mirov rojiya xwe qeza bike. Ji xwe wexta ku saleke din mesela par Remezanê qezayê min hebû. Min rojiya Remezanê pênc roj min negirtibûn. Mîsal yanî. Da xelet newê fêmê bê wela malê jî rojî negirtiye îdî naxwe em jî nagirin. Em mîsal tênin. Mînak, ornek. Par Remezanê, Remezana par pênc rojiya qezayê min hene. Min rojî negirtibû. Yan mazereta min yan bi qestîka min rojî negirtibû. Hê ku Remezaneke dî nehatî ez qeza bikirim ji xwe ez jê xilas. Lê wexta ku bigihê Remezaneke din Remezanek sere bibûrê û hê min qeza nekiribê dîsa mecbûr e ez qeza bikim û divê ku ji bo her rojekê ez sê kêlo genim Kefaretê wê jî ez bidim. Wexta ku du Remezan sere borî bin û min qeza nekiribê, êdî hingî kefaret di qat dibê. Sê Remezan borî bê û hê min qeza nekiribê, kefa ji xwe dîsa ez ê qeza bikim û kefaretê wê sê qat dibê. Seydayekî gotiye Çar birayê min heke bê çina nasîbê wan vî türlü çina dehkê ji wan. Belê. Û Nasîbê hinek cana dibêjin bê wela nasîbê min hatiye girtin. Ez diçim kê dixwazim, em diçin ji xwe re li kurê xwe dipirsin, ji keça xwe re em digerin, ji kurê xwe re kes qîma xwe me nayêne, dibê qismetê me hatiye girtin, nesîbê me hatiye girtin. Ev ya tiştekî xelet e. Ev bawerîke ne rast e. Qismet nayê girtin. Kes nikare nesîbê kesî bigire. Kes nikare qismetê kesî bigire. Yan ku Xwedê Teala qelem lê dabê ew ê were cih. Ê Xwedê Teala gotiya wî ev kurê te piştî 5 salî dî bizewicê. Ya belkî ji bilî jî nezewicê. Xwedê Teala wilo gotiya. 5 sal şûnda wê kurê te wê ji xwe re bizewicê. Yan keça te piştî 5 salî dî Wê bizewicî ê heta ew 5 sal newê sed zilam jî wene darî çênabê tu kurê xwe bibê darî sed keçikî jî di nava vî 5 salî de dîse çênabê îdî te bê wela çûme darî sed hebî min ji kurê xwe re em çûne darî yan keça ma sed hebin têne darî û keça ma qîma xwe pê nayêne ya wa vehê 5 sal xwe tane gotiye 5 sal şûnde şeş sal şûnde ya salek şûnde heta ew roj newê çênabê xwe tane gotiye nesîbê vê kurkî vê keçikî bi hev re Xwedana keça te hiştiye li hêviya yekî ê beriya heta ew yek newê sed heb însanî dî werî jî feyde nakî. Êdî dê wela nesîbê me hatiye girtin kamê çine cem malakî bila qismetê me nesîbê me vekê. Ev ya vir a. Vî tiştî bila baweriya we pê çênebê evan însanê got bê wela mê qismetê we vekin nesîbê we vekin evane sixtekar in, hîlevan in. Yanî bila pereyekî ji wan nestênin û ji wan bawer nebin, ji xwe re hûn ê dua bikin, bê ya Rabbî nesîbekî qenc bi kurê me yan bi keça me bike, heta îdî Xwe Teala bê kengî xwest. Ev e yanî nesîb nayê girtin. Kes nikare nesîbê kesî bigire. Gelî temaşevanan kerem. Can vê seyda nekî got bi tirkî nekî heb He. de can wa jî bidê. Walla zanê birayê ezîz rast e baş e xebera wê ya. Ana bila xelet ne wê fêmê. Yanî vêya ku em bi kurmancî em va sohbetê xwe va ştegaliyê xwe dikin û em bi tirkî vêya ku em nakin ne ji ber ku Keyfa me ji tirkî re nayê, em neyartiya tirkî dikin na, ji binî bila ne wê famê. Lewra ziman hemû ayetek ji ayetê Rebul Alemîn in. Rebê Alemê di sûretê Rûm ayeta 22 de wiha kerem dike, em bêne bîra xwe. Sûretê Rûm. Ayet 22. Dibe ji ayet û nîşanê mezinatiya Xwedaya çêkirina asîmana û çêkirina erdê. Erd û asîman Avana ayetê û nîşanê mezinatiya qudreta Xwedê dikin. Û îxtîlafu elsînetîkum we elwanîkum û newekhebûna zimanê we û newekhebûna rengê we avana jî ayetek ji ayetê Xwedê Teala ne. Yanî her zimanekî zimanê li ser wê erdê ku însan pê diştexilin her zimanek ayetek ji ayetê Rebbil Alemîn e. Wexta ku ez neyartiya zimanekî bikim weke ku min neyartiya ayetek ji ayetê Xwedê kir. Wexta ku ez zimanekî înkar bikim weke ku min ayetek ji ayetê Rebbil-Alemîn min înkar kiribê, min red kiribê. Înkarkirina yek ayetê weke înkarkirina hemû ayeta ye. Wilqasî guneh e. Êdî veya ku em bi tirkî nabêjin ne ji ber ku Keyfa me ji tirkî re nayê. Mecbûr e keyfa me ji tirkî re jî were, ji erebî re, ji îngilîzî re, ji farisî re, ji kurmancî re, ji hemû zimanan re. Lewra ziman hemû yê Xwedê ne. Em bi çavê ayetek ji ayetê Xwedê em li wan dimêzênin. Ê naxwe çima em bi kurmancî dibêjin? Ji ber ku axlebê temaşevanê me kurmanc in. Ji ber vê ev yek. Ya di dua, ji xwe evan sohbeta bi zimanê tirkî, bi zimanê îngilîzî, bi zimanê erebî û bi hemû zimanê dinyayê di Facebookê de, di YouTubeê de, di înternetê de bi milyona sohbetê hal û vîdeoyê we'z û sohbetê dînî hene bi hemû zimana. Lê belê bi zimanê kurmancî ji ber ku hindik in, nîn in, êdî em dixwazin Ew kêmayî, ew valayî werê dagirtin, werê tîjekirin ji ber wê yekê. Erê. Seyde. Em dixwazê em belê pirsa ye. Pirsa zaf in seyde. Yekî gotiye mamo herê nêçîrê yanî tirkî tî dibê ava gîtmek ma gunehan helal e. Na, Xwedê Teala helal kiriye. Yanî Xwedê Teala kaînat. û tiştê kaînatê de hemû ser ji însanî re çêkiriye. Hemû ji bo wî xizmeta însan a. Roj, heyv, stêrik, dar, ber, behr, kevir, heywanat, tiştê ku di erdê de em zanin yê ku em nizanin, petrol, maden, yanî bê çi heye. Xwe Teala kaînat hemû ji bo xizmeta însanî çêkiriye. Roj û heyv û stêrk û galaksî û behr û ber û heywanat û dar û fêkî û zîraet hemû tişt Xwe Teala ji xizmeta me însanan re çêkiriye ku ji me însanan re xizmetê bikin. Lê belê em însan jî ji bo yî taet û îbadet çêkirine ku em îbadet ji Xuda re bikin. Wa ma xeleqtul cinne wel înse îlla liyabudûnî. Min cin û însan ancak ji ber ku ji min re taet û îbadet û teslîmiyetê bikin wa xuliqandiye. Ê kaînat hemû goreba xwe dike, li buara me wezîfa xwe xizmeta xwe dike, em jî divê ku îdem xizmeta xwe bikin ku çi ye ku em qanûnê Rebbil Alemîn em qebûl bikin. Haydî te herê nêçîrê tu wa heywana tu ji xwe re bigirê tu bêyazê bixwin helal e kîjan şertê ku Xwe Teala helal kiribe. Mesela hinek heywan hene goştê wan heram in. Kîjan heywan? Heywana ku bi devê xwe Wehşî bê yanî nêçîrê bike weka şêr, weka piling yanî ya ku bi devê xwe yan jî bi pencê xwe heywanekê bikuje û bi goşt xweyî bibe. Heywanê wilo goştê wan nayê xwarin, wekî din goştê wan jî tê xwarin, helal e. Seydayekî jî gotiye, mesela pîreke ku ne dîndar be, Ji miletekî dê dibînim. Tu pê re bizewicî ma qismet te an na. Ha, helal. Yanî. Yanî ma qismetê wê yanî qismet an no. Belê, ana tu bi kê re zewicî qismetê te nesîbê te ew bû. Lê belê. Ew wî wilo pirs kiriye. An jî weke wa dibêjin. Zilamekî misliman dikare bi kê re bizewicî? Karê bi pîreke misliman re bizewicî ev yek. Karê bi pîreke fileh re yan bi pîreke yehûdî re karê bizewicî. Lê yanî ê xwedî kîtab, yanî ê ku baweriya wan bi kîtabeke weke Încîl û Tewratê heye, dikarin bi wan re bizewicin. Lê ê muşrik, yanî ê ku baweriya wan bi tu kîtaban nebe, weke Tewrat û Încîlê baweriya wan bi Tewrat û Încîlê nebe, bi wan re nayê zewicandin. Weke vanê komunîst. Vanê ateîst, vanê komunîst, vanê hîndûîzm, hîndû, Konfîçyus. Ya fileh jî bi şertê ku li ser filehtiya berê bê, filehtiya orjînal. Ne ew filehtiya ku bê wele Îsa kurê Xuda ye yan bê Îsa Xuda ye ku baweriya we bi sê Xudaya heye. Mesela dibê dibê Îsa kurê Xudê ye û Meryem Dibê ew jî pîreka Xuda ye û ji xwe Allah dibê bava, bav û kur û Meryem. Va her siya ji xwe re îlah qebûl dikin, dibê sê Xuda henin. Filehê ku di vê baweriyê de bin, bi wana re nayê zewicandin. Û ji xwe keça misliman bi tuwekî dî re nikare bizewicê ji mislimana pê va. Yanî keçeke misliman bi yekî êzîdî re, bi yekî fileh re, bi yekî yehûdî re nikare bizewicê. Heram e ji xwe nîkaha wan çênabe, lev nayê. Gor pirsa vî got kirî yanî seyda yanî yeke got na dînê wê ne misliman be îdî ji xeyrî wê ez ê bêjim yanî ma qismet an no wî wî ew lo sual kiriye. He erê wextê got pê re zewicî bê qismetê wî ew e yanî. Qismet ew e. Belê. Yekî got daxa kesê de Gelî temaşevanan di vê navberê de Seyda Keremka. Em dixwazin ku hûn vê weşana zindî bila Xwedê xêra we qebûl bike hûn vê weşana zindî hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin. Paylaşmiş bikin. Hûn jî paylaşmiş bikin. Bila heva neweyê dî jî pê agahdar û xeberdar bibin, Xwedê xêra we qebûl bike, em hêvîdar in ji we ku înşallah hûn ê çêbikin. Yekî gotiye Seyda ma li wextê ku miriyek dimirê terqînê tu bi xwe nê ferz e û ya dua jî di wextê ku ji nav mezel mesela milet bela dibe herê malê divê mirî dibe yanî ez nemirima Dibe yanî ez jê rabim êdî serê wî li hedar dikeve ev rast an na? Vêga telqên xwendina telqênê ne ferz e û ne sinet e, ne tu tişt e. Yanî erê ne guneh e. Telqîn mana dibere avêtin. Bi rastî telqîn tengî tê xwendin. Wexta ku miriyê me î di ber mirinê de bê, hê rih jê neçûye lê mor zanê wê bimire. Î di ber sekeratê mirinê de ye. Mo di bere bavêjê ewan însanê li derdora wî bêjin La îlahe îllallah, La îlahe îllallah wilo ji xwe re bêjin, deqine deng herê wî miriyê me ew jî bêjê bê La îlahe îllallah. Da nebê bêja wilo mo jê re nebê heydê bêja, kuro heydê bêje bê bê La îlahe îllallah va tê mirê bê La îlahe îllallah. Wilo nebe bêja, hate dît adiz û guha nabêjim. Êdî mo ji xwe re wilo di ber xwe de bê La îlahe îllallah, La îlahe îllallah. Mo wilo bêjê dengê çê wî ew jê bêjê. Ha telqîn mana ev e di ber avêtin. Êdî eva ku piştî mirinê li ser tirbê tê xwendin, êdî navê wê kirine telqîn. Ew ne ferz e û ne sinet e. Lê belê ne guneh e jî. Ew feyda wê ew e ji wa saxê wir re ye û na kêlîka ku rihê wî tê standin bi xwe dihesê ku miriye yanî ne ku hingî nizanê heta ku wî bin ax dikin wî dî milet bela dibê wî dî radibê serê wî li heda dikevê hingî zanê ku ez jî mirî me na ji kêlîka ku rih jê hate standin hingî Ezraîl li ber çavê xwe dibînê. Yan hê hingî zanî. Di heger î qenc bê rihê wî bi hesanî weke gotin nexekî takkî ji nava mast tu bikişênê wilo bi hesanî rihê wî tê standin. Eziyetê pê rê nabînî. Lê wextê ku î xirab bê, kafir bin, ne misliman bin yan jî gunehkarekî zêde bê, Weke ku tu cileke hevrîşim tu bavêjî nava strîna û tu bûle bi jdeh tu bikişênê wê çilo wilo bi nexweşkatî tê kişandin rihê wî jî wilo bi eziyet tê kişandin ha hingî zanê ku wî miriya. Deqekê seyra. Erê heft gunehê mezin di vê navberê de me bêjin yek jê heye pirs. Pirs ez em seyra. Yekî jî gotiye hocam ev Nîsa suresî ayeta siya di heqê wê de yanî meala wê çi yanî? Ka em ê derxin. Nîsa ayet sisê. Û di heqê wê de çi duşirmiş tun û meala wê çi ya? Tamam. Nîsa suresî. Ayeta sisiya Rabbê alemê wiha dibêje, Bismillahirrahmanirrahim Ve in xiftum ella tuqsitu fil yetama fenkihu ma taba lekum minen nîsai. Ayeta beriya wê dibê ku em zanibin Behsa yetîma dike, behsa heq û hiqûqê yetîma, malê yetîma dike. Dibê wa atul yetama emwalehum. Malê yetîma bidine wa. Yanî wextê ku ew ê yetîm balix bû, kêrî xwe hat, êdî bîra kar û zirarê bir, karibe êdî wê malê xwe muhafaza bike. Heta ku zarok û yetîm bê, malê wî destê te de ya, emanetê te ya, tê guhdarê wî bê, tu wî malî tê jê re muhafaze kî. Piştî ku êdî ji yetîmtiyê êdî xilas bû, balix bû, bîrewer bû, şehreza bû û êdî wê malê xwe bi kêr hat ku muhafaze bike, malê wan teslîmî wa bikin. Nebe wan ez vî malî nadimê de. Yanî ew mîrasa bavê wî ye, bê diya wî ye, bê mîrasa ku jê re mayî. Hûn ê teslîmî wa bikin. Nebê wela ez em nadinê de. Wela tetebeddelu l-xebîse bit-teyyîbî. Û ya pîs bi ya qenc bedêl nekin. Yanî nebê wela ez ê ya qenc jê stênim ya pîs ez ê bidimê de. Wilo nekin. Wela te'kulu emwalehum îlâ emwalîkum. Û malê wa bi malê xwe re nexwin. Yanî got bê wela ez ê behra wî jî bixwim û ez ê behra xwe jî xwim. Mesela bavê min mir. Û birakina min e piçûk hene, ewana yetîm man. Ez bê wana meze behra wan jî heye di malê bavê min de. Ew jî birayê min in, ew jî kurê bavê min in. Behra wan jî heye û behra min jî heye. Xwehê min in, birakê min in piçûk in. Ez bê wana ez ê behra xwe jî bistênim û behra wan jî ez ê ji xwe re bistênim. Ava min malê xwe û malê wan min bi hev re min xwar, dê wilo nekin. Ev ya înno kane hûben kebîren, ev ya gunehekî zaf mezin e. Aha. De heger hûn bitirsin ku hûn ê di yetîma de yanî hûn ê neheqî û zulmekê hûn bê wela daqene te'dayî û zulmek negihê wan e. Naxwe pîreka ku keyfa we jê re were fenkîhû ma taba lekum minen nîsayî. Pîreka ku keyfa we jê re were ji xwe re nîkah bikin. Dixwazê dido, dixwazê sisê, dixwazê çar. Yanî Xwe Teala di vî sûretî de di vê ayetê de heta çar pîreka ji zilamê misliman re helal kiriye. Yek, dudo, sisê, çar, heta çar pîreka helal kiriya. Lê kengî bi şertê ku hûn edaletê di navbera wan de bikin. Yanî kengî zilama karê du pîreka re bizewicê bi şertê ku edaletê di navbera wan de re bikê. Aha, edaleta çi de? Edaleta ku di xwarin û cil û bergê wê de. Bê te çi xwarin da wê, tu bidê ya dî jî. Te çi cil dane wê, tu bidê ya dinê jî. Edaleta di nefeqê de, di xwarin û xweyîkirinê û cil û berg û av û xwarin û edaleta di şevrazandinê de, her şev tu li mala yekê bê. Îro dora wê, êvara din dora wê, yanî rojekê li mala wê, rojekê li mala ya din. Got tu zanibê tê vê edaletê bikê, Hingî tu karê bi du are, bi sî are, bi çaran a tu karê bizewicî. Lê wextê ku tu li xwe neewle bê, fe în xîftum ellâ te'dîlû, heger hûn bitirsin hûn bê wela ez bê edaletê ez ê neyêlime cih, naxwe fewahîdeten bi pîreke tenê re bizewicin. Yanî Xwedê Teala di vir de negot dibê ferz e tu mecbûr î bi du are, bi sî are, bi çar are bizewicî. Yanî helal kiriye, serbest kiriye, ruxset daye, tu dixwazî heta çaran jî bizewica. Aha. Bi şertê ku edalet di navbera wan de were kirin. Ha edaleta zahirî, yanî xaniyê wê, cilê wê wa weke hevdu bigirê. Du pîrekê te hene, xaniyê wa weke hev, cilê wa weke hev, xwarina wa weke hev û her şev li mala yekê. Îro li mala wê tu razayî, êvara din tê li mala ya din razê. Dibê na wala ez ê herim mala vê bim, ez naçime mala ya dinê. Heyvê carekê, heftiyê rojek ez ê çime mala wê, heftiyê şeş roje ez ê mala vê ya din bim, hingê heram e. Aha. Lê wextê got tu li xwe ewle bê, got bê wala ez ê vê edaletê pêk tênim, hingê helal e ji te re. Ji xwe dev ji dua siya çara em berdin, wextê got zilamek Zanibê hiqûqê yek pîrekê jî nayênê cih, yek pîreke tenê. Tu zanibê di xwarina wê tê kêmayiyê bêxî de. Tu zanibê ku tê heq û hiqûqê wê xwarin û vexwarin û cil û xanî û di bera ku tu di berê wê de razê ku tu zanibê tê va hiqûqa nediyê de yeke tenê jî tu bizewicê heram e. Yeke tenê jî tu bizewicê heram e. Sêdekî gotiye, At, eşek ve benzeri hayvanların salyası ve terinin hükmü nedir? Ha, xwedana wan. Xwedana vêga heywana ku goştê wê were xwarin, heywana ku goştê wê were xwarin, xwedana wê jî ew jî paqij e. Heywana ku goştê wê newê xwarin ew jî necis e, kêr nayê û girîza devê wan e, girîza devê wa jî ew girîza ku ji devê wa werê ew jî necis e û ji xwe heywana ku goştê wê werê xwarin jî wexta ku bikayê, kayandin tê de hebe bikê yanî kayandin çi ye? Ku wî êmê dûrê xwe de derdixê devê xwe de jî diciwê. Diciwê û carekê dî daqulpênê ev hingî devê xwe bikê avekê de wê avê dîsa dize weke pez, weke çêleka ew dîsa dilewitênê necis dike. Sêdeyekî gotiya Cuma namazı niye farzdır? Çima farz? Li mêja înê çima farz a? Ê ev li mêjê din bê ji bo çi farz in? Li mêja înê jî Ji bo wê ferz e. Ji bo ku Rebbê Alemê gotiye bikin loma ferz e. Tiştekî dî wê nîne. Xwe Teala di rojê de pênc car, pênc wext, rojê pênc wext li mêj ser me ferz kiriye. Li mêja nîvro, esr, mexrib, eşa, sibeh pênc wext li mêj. Roja înê êdî em nîvro nakin, în dikeve şûna nîvro de. Got me çû xutbê, me îna xwe kir, Îdî nîvro, em li mêja xwe ya nîvro nakin. Di roja înê de, li mêja cim'ê dikeve şûna înê de Rebbê Alemê wilo ferz kiriye. Ha îdî hikmetê wê ku bê ma çin in? Hikmeta wê îdî bê çi? Îdî hikmetê wê zehf in. Mesela hikmeteke wê jê ew e, hefteyê rojekê misliman li bigihêne hev, ji xwe re waaz û nesîhet û şîreta guhdarî bikin. Lewra dîn li ser nesîhetê ava ye. Heta ku nesîhet newê kirin newê kirin, Wê ew dînê wî şexsî, wê malbatê, dînê wê miletî wê zeîf bibe. Arê. Hikmeteke wê din ew a misliman hevdû dibînin, kul û derdê hevdû, tu min nas dikî, ez te nas dikim, derdê min çi ye, ê te çi ya, wê ji hev xeberdar bibe. Yanî hikmetê wê zehf e. Yanî weka heftiyê toplantiya mislimana hefta. Yekî got, Seyda qonuk faîzî haram mı? Belê qedera dî me got qonik mane xanî ne yanî. Belê fay heram a. Tê de ez ê xanîkî bikirim, ez ê xaniya bikirim wî de ew faîza ku tê ser wa xaniya filan bêvan bêçiya. Ya ev muamelê ku bi banqê re têne kirin ev hemû faîz in. Hemû faîz in bi kêr nayê. Ti carî bo neçê xaniya ji banqê, kredî, faîz filan nekî. Ya perê te nînin. Perê te nînin bikeve kirê de. Ma hela tu lazim e ku tu di xanîkî qelûferlî de bî. Ma hela gerek e tu xanîkî 200 300 milyarî de bî. Here bike bi xanîkî li gorî qeweta xwe. Lingê xwe bi qasî lihêka xwe em dirêj bikin. Erê heft gunehê mezin hene. Yek ji wan me got şirîka ji Xwedê re çêkê. Ya diduwa sihir û ya sisiya kuştina wê nefsa ku Xwe Teala heram kiriya yanî qetil illa wextê ku heq. Hinek bi erebî tên ez wa fêm nakim ya erebî. Ya erebî. Dikarim hema deqikê şayê tu lê mêzînî. Ha dikarê Tu dixwazî fotrafê wê dikarî bikişînî ya ne? Kesê de. Naxwe kuştina wê nefsê, nefsa ku Xwedê heram kiriya, ew jî gunehekî mezin e îlla wextê ku heq kiribê. Heqkirin çi ye? Mesela yek yekî bikuşê ew jî tê kuştin. Yekî zewcandî zina kiribê ew jî tê kuştin. Tam nêzînina pirsa wan. Û yekî jî gotiye seyda ev malayê tirk deqî. Gelî temaşevana bi xêra xwe bila xêra we bê. Xêra dê û bavê xwe hûn jî vê weşana zindî parve bikin. Yanî paylaşme bikin. Xwedê ji we razî bê bila hevalê we jî pê agadar û xeberdar bibin. Belê pirsê wiha bin kerem bikin. Çi pirsê wiha bin bikin. Ya van zanin em ê cewab bidin ya dî em ê xeyr înşallah em ê bersiva wê bidin. Telemêzan seyda. Ha na dua ketki Xwedê jê razî bê. Allah Ali Abdullah El Hussein El Heybî Allahumma ehsin xatîmetena kema ehsente Belê amîn. Yekî jî gotiye ew melayê tirka dibêjin faîz caîz e tu çi dibêjî? Kî jî çi bêje bila bêjê. Melayê tirka bin, melayê kurmanca bin, melayê ereba bin, melayê kî bê bila bibê. Ew melayê ku heramî ke Xwedê helal bike yan helalî ke Xwedê heram bike ji xwe ew ne mela ye. Divê ku em em jê re nebêjin mela heram e. Tişta ku Xwedê heram kiriye kes nikare helal bike, tiştê ku Xwedê helal kiriye kes nikare heram bike û xilas. Yekî gotiye Seyda wextê mo çê ser yanî mezarliqê ma rojê Pêrşema û yan rojê pêrşema ew roje yanî mesela önemli ya. Na vêga tu çi rojê herê na mezela tu duakê ji ware bikê tu Quranekê fatîheyekê sûretekî Quranê tu ji ware bixwênê kêr tê. Yanî got bê îlla roja êvara înê filan tiştekî wilo nîne yanî. Deqekê seyda seyda li Davut Ozdemir mesaja xwe dikaribê careke dî binivîse tam fêm nekir. Xêra xwe. Belê. Birayê Davut mesaja te baş nehatiye fehm kirin bi xêra xwe wilo xweşik binivîse ku em fehm bikin bi şikilekî ku em fehm bikin. Belê. Mezarlık ziyaretinde ölüler bizi görür mü? Na, mirî me nabînin lê bi hatina me dihesin. Yanî dengê me ho dikin, teparepa lingê me ho dikin, hesa şteqaliya me ho dikin lê ya dîtinê me ho nabînin. Lê bi hatina me ho xeberdar dibin. Telefonê bide min xwîna xwe. Ez ê heta li pirsekê ji te bikim Seyda. Seyda alkol ve haram sayılacak ürünlerin satıldığı yerde çalışmak caiz midir? Yani devira go ka alkol malkolê tişta haram ez tê de bişixulim. Eger luquntekek bê, otelek bê yanî devera ku Tişta heramî lê were firotin, xebat û şixulê di wir de ew jî heram e guneh e bi kêr nayê. Vêga divê ku em vê zanibin. Di îslamê de qaîdekek heye, wexta ku tiştek bê heram, gava di îslamê de tiştekî heram bê, ew tiştê ku pê ve eleqedar hemû jî heram e. Mesela vexwarina îçkiyê heram e ne wilo? Tamam. Vexwarina îçkiyê heram e. Ser çavan. Yê go wê îçkiyê, wê alqolê vexwê. Yê go bikirê, yê go bifroşê, yê go reklam bikê, yê go hemaltiya wê bikê. Ew ê go tirhê xwe ew xwediyê reza go tirhê xwe dê wê fabrîqa Iraqê. Ew kamyona go neqliyata wê dikê. Ew îşçiyê go di wir de dişixulin. Ew ew muhasebeciyê wê dirê. Ew guvenlikçiyê wê deverê. Yanî hema ê go teliya wî tê de hebe hemû gunehkar dibe. Mesela faîz heram a. Ê go faîzê dixwe, ê go faîzê dide, ê go dide û ê go distênê. Ew ê go li wê banqeyê dinivîsênê. Ew ê go li ser bilgisayarê ya. Ew guvenlikçiyê ber devê banqê. Ew çaycî û xizmetçiyê go nava banqê de çayê ji wan re digerênê wan de paqij dike. Ew merengozciyê go masê wan û bilgisayarê wan a edilandina. Ew ê go deriyê wa û xaniyê wa sewax kiriye û îş û kar tê de kiriye. Yanî hema ê go tiliya wî tê de hebe hemû weke hevdu gunehkar dibin. Meze di îslamê de rûtbûn û tazîbûn heram a. Ne go hema ew cila go Ew pîreka ku cilê rût li xwe bike û derkeve derve yan wan cilê teng ê kin li xwe bike û derkeve derve ne ku ew tenê gunehkar dibe. Ê ew dikandarê ku cil anîne dikana xwe û keça min jî çiwe kirî. Ew dikan dikandar jî gunehkar dibe. Ê wî dikandarî cil ji ku derê anî? Wî jî ji toptancikî meztir anî. Wî toptancî jî ji tekstîlê anî. Yê ku li wê ew terziyê ku li wê tekstîlê, xwediyê wê tekstîlê û yê ku ew cil dirûtî û hazir kiriye û aniye û qumaş daye û hemaltiya wê kirine û reklama wê kirine û heta êdî ew pîreka ku hatî li xwe kiriye û jê re kiriye aniye ber destê wê hemû bi hev re gunehkar dibin. Qaîde ev e yanî di îslamê de tiştekî ku bû heram hemû weke hev heram e. Ve emmel yetîme fela teqher ve emmel saîle fela tenher ve emma bi ni'metî rabbike fehaddis. Belê. Xweda jê razî bê Elî Abdullah, birayê Elî Abdullah. Şükren lek. Erê wallah Xwe Teala gotiye fe emmel yetîma fela teqher. Heçîka însanê yetîm wî aciz neke. Li erza wî neda û pê de nexeyda. Wa emme saîle fela tenher ê ku tiştek ji te xwest wî destevala neşêne. Wa emma bi ni'metî rabbike fehaddis û ni'met û qenciyê ku Rabbê te li te kirina bêne ser ziman pê biştexila wana neveşêra. Mesela malê yetîma me got di vê hedîsê de jî yek ji wa gunehê mezin xwarina malê yetîma ye. Êdî xwarina malê yetîma çi ye? Ne awa weke ku miletê me fêm dike ku mo neçê mala mala ku yetîm tê de hebe, hema mo qedehek ava wa jî nevexwe û ne ra jê şekirekî wa û çaka wa mo nevexwe, mana wê ne ev a. Yan neçê firavînekê şîvekê li mala wî yetîmî nexwe mana wê ne ew a. Malê yetîma nexwe, yanî ew behra malê bavê wî, mîrasa bavê wî û diya wî ku jê re maya, dest nedêne ser, mal û milkê wî bigê da. Ha te dayê da, wî dî pişt re tu herê mala wî çakê, firavînekê, nanekê bixwê, ew ne guneh, ne heram a. Wekî dî di wê malê de ma ne ew yetîm tenê heye, birayê wî yê mezin hene, xwehê wî yê mezin heye, diya wî heye, ê behra wa jî tê de heye. Erê, yanî malê yetîma nexwe mana wê ev a. Seyda gotiye, Pîrekek vêya keçik bê, ferq nake ku bişuxulê ma guneh an ne. Vêga şuxulê pîrekê bê, yê keçikê bê ferq nake. Ne mecbûrî bê dibê ku pîrek neçe ji mala xwe dernekeve neşuxulê. Pîrek heta ku nezewicî bê xwedîkirina wê pîrekê stû bavê wê de ye. Bavê wê ne hazir bê xwedîkirina wê stû birayê wê de ye. Wextê ku êdî zewicî û şûnda xwedîkirina wê pîrekê stû mêrê wê de ye. Pîrek çiqa zengîn jî bê ne mecbûr e ji malê xwe li xwe mesref bike. Perê wê çiqa hebin jî ku zewicî ne lazim e wî perê xwe li xwe mesref bike. Mêrê wê ji ku dê xwarina wê, cilê wê, îhtiyaciyê wê têne mecbûr e bêne. Ev pîrek ji xwe wextê ku zewicandî bê ji binî gere neçêne şixulê. Ha kengî bila bişixulê wextê ku barê malê stûwê de bê, bavê wê nîne, birayê wê nîne, mêrê wê nîne û kom û kufletek stûwê wê de heye, hemû bar ketiye barê malê stûwê de ye, bila herê bişixulê lê belê şixulekî helal ne ew herê yazîxaneke ku zilam tê de hene û li ber destê zilama bişixulê û herê. Bi zilama re rabê rûnê herê maxazekê û ew zilamek bi tenê di hundirûkî de bimênin, li deverekê bimênin, di erebekê de bimênin heram e. Şixulê wilo ku zilam û pîrek bi tenê bimênin heram e. Zilam û pîrek nav hevdu de bin guneh e. Şixulê pîreka li deverekê, zilama li deverekê ye. Şixulekî helal bê bila wî îşî bike û ji xwe wexta ku pîreke zewcandî bê û herê bizewcê yanî herê bişixulê yekcar bikêrinayê çima ava êdî heq û hiqûqê mêrê xwe îhmal dike êdî guh li zarokê xwe nake eğîtîma zarokê xwe edeb û terbiya zarokê xwe û nobeta mala mêrê xwe nagire mêrik wê herê şixul pîrek jî wê herê şixul êdî kiyê îşê malê bike Kî guhdarê wa zaroka bê? Wê êvarî zilam werê malê pîrek jî westandiye, zilam jî westandiye. Ava wê çilo çêbê, îdî huzûr di wê malê de wê namênê. Bila pîrek mala xwe bê, guhdarê mala mêrê xwe bê, guhdarê zaroka bê û êvarî ku mêrê wê hat bi eşq û şewq derî derî jê re vekê. Ji xwe zehfê va berdan a. Ev berdan çima vî zemanê me zehf çêdibin? Ji bo ku pîrek diçin dişixulin û îdî perê wa jî çêdibin. Û êdî ku ew jî pera qezenc dikin têne malê, êdî serî li ber mêrê xwe dirakin. Ho, dibê neştexila, dibê ez jî di vê malê de pera tênim. Êdî xwe ji mêrê xwe re xwe kêm nake û êdî ew jî berberiyê bi mêrê xwe re dike û êdî huzûr namênê. Heqê ew e ku pîrek li mala xwe rûnê û guhdarê mala xwe bê. Ev berdan ku çêdibin yek ji sebebê wê berdanê ku zehf çêdibin ji bo ku pîrek derketina û dişixulin pera qezenc dikin sebebê wê ev e. Mesela yekî gotiya tesbîhê rikû û secdê mana wê dikarê bêjî. Belê. Di rikûê de em ê bê Subhana Rabbiyel Azîm sê caran. Di secdê de Subhana Rabbiyel A'la sê car e. Maneya wê ev e, Subhanallah, Subhana Rabbiyel Azîm. Subhan maneya wê çê tê dê Subhanallah. Subhanallah yanî em Xuda paqij didêrin ji çiqa tiştê ku ne layiqê Xuda ne. Em Xwedê Teala em dibêyî paqij e ji hemû eyb û noqsanî û kêmayiyê ku kafir jê re çêdikin, wan tiştê ku ne layiqê Xwedê ne û kafir nisbetî Xwedê dikin, wan eyb û kêmayî û qusûrê ku kafir ji Xweda re çêdikin, em dibêjin Subhanallah ji wan re. Yanî em dibê Xwedê Teala î ji wan tişta dûr û paqij e û î bêrî ye, î pak e. Subhana Rabbiyel Azîm, Paqijî ji wî Xwedayê re bê ku Rebbê min î mezin e. Yanî ez wî Rebbê xwe yî mezin paqij didêrim ji çiqa eyb û noqsanî û kêmayiyê ku kafir jê re çêdikin. Subhana Rabbiyel A'la, Paqijî ji wî Rebbê min î herî mezin re. A'la mana wê berjor. Ser Allah re Rebb nînin. Yanî ser Allah re Reb nînin, Xuda nînin. Mana Reb yanî ew ê ku mojê re taat û îbadet bikê, ew ê ku qanûn û nîzama çê bikê. Yanî ji Allah pê ve Rebbekî ku qanûn û nîzama çê bikê nîne. Heqê qanûnçêkirinê, heqê îbadet ji Allah tenê re ye. Maneyê wê ev e. Yekê jî gotiye Seyda Şêx baş ez dixwazim bêjim zemanê ku îslam hindik bû çar jin helal bû Seyda. Û vî zemanî ne helal e. Hingî a sualay ew a. A jî digot ke war. Vêga ayetê Quranê ev Quran 1400 sal berê ji roja ku Quran hatî 1450 saleke şê saleke ji roja ku ev Quran Xwedê Teala hingî jî çar pîrek helal kiribû heta qiyametê jî çar pîrek helal û xilas. Xwedê Teala Di vê Quran de roja ewil jî zina heram kiriya heta qiyametê jî zina heram e. Faîz, îçkî, qumar roja ewil jî heram û qedexe û yasaq kiribû heta qiyametê heram û qedexe ye û yasaq e. Li mêj û rojî hec û zekat roja ewil jî Xwedê ferz kiribû û heta qiyametê jî ferz in. Yanî helalê Xwedê heta qiyametê helal in, heramiyê ku Xwedê heram kirine jî heta qiyametê heram in. Kes nikare bê wela ew wî wextî hale û hingî hale wê filan bêvan bi ayetê Xwedê guhertin, leyistin çênabê. Ev Quran da kitaba dawiyê piştî vê Quranê kitab nema tên. Piştî pêxemberê dawiyê Muhammed re Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nema pêxember tên. Qanûnê Îslamê heta qiyametê ye. Ne weke qanûnê Tewrat û Încîlê. Xwe Teala ewil Tewrat şiyandibû ew jî qanûna Xwedê bû. Lê piştî Tewratê re Xwe Teala Încîl şiyand, êdî Tewrat betal bû, Încîl kete dewrê de. Gava êdî piştî Încîlê re Xwe Teala Quran şiyand, êdî Încîl betal bû, Quran heta heta ye. Got piştî vê Quranê re kîtabeke dî hatibana, êdî ev Quran jî betal dibû, ev kîtaba nû dibê ku me pê emel kiribana. Lê belê êdî kîtab nema tên, pêxember nema tên. Kî gotî Seyda kadınların mezarlığa gitmesi caiz midir? Belê, zilam jî dikarin herine nav tirba û pîrek jî, lê belê bi şertekî. Wextê ku ana pîrekê me diçine nav tirba, tu dibê qey diçine dawetê, tu dibê qey diçine govendê, yê xwe xemilênin, xwe xweşik bikin, cilê spihî li xwe bidin, li xwe bikin, bêhna xwe ji wê li xwe bikin, tu dibê qey diçine dawetê. Ha û zilam û pîrek nav hev da. Yaw çûndina nav mezela, mo herê nav tirba. Ji bo çi? Pêxember aleyhî selatû weselam di serê ewil de qedexe kir. Got neçine nav tirba. Piştre got serbest. Serê ewil wextê ku mislimana diçû nav tirba li ser urf û adetê cehaletê ew tiştê cahiltî, tiştê ne li gorî îslamê ew adet mabûn. Ên Mislimanan jî hê li ser wan adetê cehaletê diçûne nav tirba. Îdî Pêxemberê me got bes herin. Pêştira got îdî hindo hindo Misliman li gorî Îslamê xwe eyar kirin û Îslam bela bû û Mislimana tam xwe bi Îslamê girtin. Îdî Pêxember aleyhisselam got îdî niha ez izina we didim got herin. Got lewra çûndina nav tirba mirinê tênê bîra me. Mo diçê nav tirbê got mirin were bîra me. Em îbret ji xwe re jê bigirin. Ê niha pîrekê me niha diçine nav tirba tu bêqey çine dawetê û govendê û reqsê. Awinkî bi kêr nayê. Heram a. Yan wê çin wê kincik û terîşk û deydik û meydika bi nav tirba vekin. Wela bila qismetê keça me vebê. Wela keça me kurê wê zarokê wê çênabin bila zarok jê re çêbin. Êdî wê terîşk û merîşka bi wa dalê bi wa dar malê ziyareta ve wê daleqênin û girê din û kevira dêne ser hev. Û nizam xwe dergûşa girê din deydika çêdikin, avane heram in. Ev vî şiklî çênabe. Sedeyekî gotiye aynı zamanda ölen insanların Azrail önce hangisinin ruhunu alıyor? Însanê got mirê Azrail pêşî. Yanî ecelê kê werê ewil rihê wî distênê. Yanî ew e yanî kî ecelê wî hat ewil xwe teala yanî Azrail rihê wî distênê yanî. Seyda Hanîfe Gelî temaşevana hêvî û daxwaza me ji we ev e, vê weşana zindî hûn jî ji hevalê xwe re parve bikin, paylaşme bikin, Xwedê xêra we qebûl bike. Yekî gotiye Seyda Hanîfîler Qurban Bayramı oldu mu qurban hep kesiyorlar. Erê. Farz mı qurban kesme ve Şafii mezhebinde qurban kesmiyor muyuz? Bu Vega. ko bir dakika Seyda. Erê. Bu konuyu tam net anlatsanız iyi olur hocam. Niye Hanifelerde farz gibi ama Şafiilerde farz değil? Belê. Hanîfiya çima farz Vega rast e. Li cem Henîfiya qurban wacib e yanî ferz e. Û li ba me Şafiiya sunetekî muekkede ye zehf xêr e. Îdî li ba Şafiiya çima dibê ferz e û li ba yanî li ba Henîfiya çima ferz e û li ba me Şafiiya çima nabê ferz e dibê sunet e. Ya Pêxember aleyhissalatu vesselam Di hedîsê xwe de wilo daye fêhmkirin, di hedîsna xwe de gobê bikin, îdî Henîfiya xwe bi wa hedîsa girtiya, ew jî li ser rastiyê ne û Îmamê Şafiî xwe bi hedîsna wî yê dî girtiye got bê esil win hûn dixwazin bigirên dixwazin negirêne. Tişta ku Pêxember aleyhissalatu vesselam her tim kiribê, Îmamê Henîfî dibê ez jî ez ê bikim. Ê Pêxember aleyhissalatu vesselam her tim qurban gurandina. Erê êdî tu xwe bi kîjanê jî bigirê esil tu wî çê dibî. Mezhebê Îslamê çar in, Îslam ferah e, êdî tu xwe bi kîjan mezhebî bigirê kêr tê. Sêdeyekî gotiye şeker hastası ve böbrek sorunu olan oruç tutar mı, tutmazsa diyeti nedir yani çi ka wê çi? Ya vêga însanekî ku î nexweş bê textor jê re bêjin yanî ew bi xwe jî dev ji textoran berdin. Ji xwe tu hema serê te piçekî bêşê te herê textor textorê bê rojî negire. Aha em biya her textorî nakin. Yanî her şexsek bi dirûma xwe zanê. Yanî tu bi halê xwe zanî, tu textorê xwe yî. Got tu zanibê tu bi wê rojiyê tu têşê. Tehlûka te heye, yanî wê heyata te bikeve tehlûkê de yan wê nexweşiya te zêde bike, zû rehet nabê. Hingî tu karê rojî negirî. De piştre tu rehet bûyî tê qeza kî. Tu rehet nebê êdî tê ji bo her rojekê tê sê kêlo, sê kêlo genim tê bidê, yanî qederê fitrek kî. Weka me bi 5-6 milyon pera tê bidê kefaretê wê ev e. Yekî xewn kiriye de em ê. Wala bira bila qusirê nebizin xewna em nizanin. Kîtaba xewna ji bo ku bi me re nîne tabîra xewna em nizanin. Erê. Kengî te xwest em ê nav em ê qut bikin. Kesê de telefonê de xwe kêr de. Yekî gotiye Seyda Hoca hava çok soğuk olduğu için sabah namazına kalkmadım. Sabah namazını yatsı namazına kaza ettim. Buna ne söylersin? Yani mêja sibê ser bû nerabûm bî eşerem qeza kir. Ana gol mêjek li me çû. Mesela mêja sibehê heger bi qestîka min nekiribê, heger bê hemdî xwe ez xew de mabim min nekiribê. Yanî gol mêj li min çû. Gava ez ji xew rabûm bi dest xwe re divê ku ez qeza bikim. Ez nehêlime heta eşayê. Ya ma tu zanê tê gihê eşayê belkî tu bimirê. Tu ji xew rabûyî gova roj derket li mêja sibê li te çû bi dest xwe re qeza bikim. Nehêle heta nîvro. Çiqa wext sere bibûrê tu pê gunehkar dibê. Divê ku qezayê xwe zû bi zû bi dest xwe re em qezayê xwe bikin. Wekî dî nebê sar e. Yanî elhemdullah Vî zemanî xwe talê îmkanat zaf dana çiqas sar jî bê. Yanî sar e. Tu nikaribê ava cemidiya, ava germ nîne tu tu nikaribê pê destpêj bigirê û tê nexweş bikevê, tu zanibê tê nexweş bikevê teymûm bigira. Bi axê tê teymûm bigirê. Teymûm çi ye? Tê carekê destê xwe tê ewil milê xwe hildê, tê destê xwe li axê bidê tê bê ez bi niyetim teymûm bigirim. Dîsa tê destê xwe li axê bidê wiha li bi milê xwe ve bênê eva bû teymûm. Û tê herê mêja xwe bikê. Însanekî bi cenabet jî bê, gava ava cemidî bê, dinya sar bê û zanibê wê avê li xwe bikê û wê nexweş bikevê, wê heftîkê du roja wê zekmoyî bê, wê kuxtekuxta wî bê, wê nexweş kevê, bila hingî xwe neşwê, ji dêla cenabetiyê û wê xwe bişê, bila teyemûm bigirê. Bi teyemûmê jî karê cenabetiya xwe ser xwe hilênê. Teyemûma cenabetiyê jî eynî wilo ye. Wê destê xwe li axê bide, ê bê ez bi niyet im bê destmêjiyê ser xwe rakim. Dîsa wê destê xwe li axê bide û bi milê xwe rênê ava cenabetiya wî ser rabû. Yanî dînê îslamê ferehî ya. Lê wela ji binî ez ê ne ez ji nav lihêfê dernakevim. Sar a. Wilo bi kêr nayê, guneh a. Hocam kızım beni dinlemezse saçını açarsa günah bize mi geliyor? Yanî gotiye keça min biya min nake ez ê bêjim pova xwe diberdê ma gunê wê ji min re tê. Vêga ana dê û bav wexta ku hê ji zarokatî ve zaroka wa hê biçûk şeş heft salî û heta bi heke vî dê û bavî wezîfa xwe anîbine cih yanî zarokê xwe bi edeb û terbiya îslamî mezin kiribin dînê wan elimandibine wa elimandibine dînê wa dîn ji wa re gotibe. Û êdî payra zar û biya wa neke, hingî gune stû zar wa de ya, ne stû ba de ya. Lê wextê ku vî dê û bavî edeb û terbiya dînî nedabê zaroka xwe û eğîtîma dînî nedabî de wî neelmandbê dînê wî, ew zaro mezin jî bibê, bibê sedsalî jî dîsa guneh ji ser dê û bavê wî ya. A, guneh dîsa stû dê û bav de ye. Divê ku wî dê û bavî jê re gotibê. Bê çawa em zarokê xwe dişêne mektebê, em wa dielmên ne xwendin û nivîsandina eğîtîma dinyayî. Eynî wilo divê ku em zarokê xwe bişêne ilim, feqehtiyê, eğîtîma dînî jî em ba bidine dîtin. Wextê ku em ji wan re nebêjin, ew gunehê wa zaroka stû mihodê ye. Seyda tê li wê mecê ne? Erê. Ne çi dikarê yanî Seyda? Na em ê em ê bêjin. Na her pirsê înşallah em ê cewab bidin. Lê belê gelî temaşevana bi xêra xwe vê weşana zindî parve bikin, ji hevalê xwe re paylaşme bikin, Xwedê xêra we qebûl bike. Yekî gotiya meaşê we ji faîzê, ji qumarê, ji fihûşxana. Maaşê mala ji vir tê ma heram e ne haram e? Vêga ne yê mala tenê, maaşê hemû memûrê dewletê. Wextê ku ew dewlet ne dewleteke îslamî bê, wextê ku dewleteke xeyrî îslamî bê, yanî qanûnê wê ne şerîeta Xuda bê, qanûna wê qanûnê beşerî bin, demokrasî û komûnîzm û sosyalîzm bê, ji xwe niha dewletê niha ê dinyayê hemû jî Qanûnê beşerî ne. Komûnîzm in, sosyalîzm in, demokrasî ya, laîqliq in. Qanûnê ku însana çê kirine bi wa qanûn emel dike. Memûrê wê hemû weke hev, çi mala bê, çi filan bê, çi bêvan bê, meaşê hemûa jî heram e. Nebê wela ji ber ku welew ku ne ji fihûşxanê û qumarê û îçkiyê ne ji wir jî werê, wekî din jî bê dîsa heram e. Ew wekî dinê jî behran. Û ji xwe wextê ku êdî êdî îçkî û qumar û filan êdî ji xwe êdî yekcar kerrafî êdî bê kerrafî. Seydayekî gotiya ji banqeya pereya tirma û perê xwe didêne banqê lê bê faîz yanî tî vadesiz di weke tu hesab de sekinya ma Heraman nî. Erê deqekê erê derheqê vê de yanî. Erê. Vêga tu perê xwe tu bê faîz jî tu dênê banqayê. Heram e. Çima? Ji ber ku ew banka sîstema ji xwe sîstema hemû banka ji bo ku dewlet sîstemê wê li ser faîzê ne, banka jî sîstema wê li ser faîzê ye. Dewlet ji bo ku xeyrî îslamî ne, ekonomiya wê, tîcareta wê, hemû tiştê wê ji bo ku ne weke îslamê ne, ew banka bi wa perê te wê faîzê bike. Wê îhalena tiştê guneh wê bike, wê îş û xebatine heramiyê bike, ê perê te jî destê wa de ne, bi wî perê te vê xebatê dikin, tu jî şirîkê wî gunehî. Yanî ne banqe jî bê, got îro tu zanibê ez, ez hevalê te ma, tu perê xwe dêne cem min û ez ê bi wa perê te, ez ê herim gunehna bikim û tu zanibê ku ez yekî wilo ma, tu wa perê xwe dêne cem min tu pê gunehkar dibê. Dibê ku tu perê xwe nedêne min. Ha mecbûrî bê, mecbûrî çawa ye? Mesela tu li Stenbolê dişixulî, tu şeş heyva, heft heyva dişixulî û êdî tê werê malê. Tu perê xwe di berîka xwe de bênê, heta tu ji Stenbolê werê vê dirê, belkî dirê de perê te bikevin, hinek ji te bidizin. Êdî tu ez ê perê xwe li vê dirê banqê razênim û ez ê li vê dirê ku ez hatime malê de qin ez bikişênim. Di rê de belkî bi min re wene dizîn, hinga me bê zirar nakê. Lê keyfî tu perê xwe dênê banqayê heram e. Hediye Doğan ikinci mesajını tekrardan yazar mısın? Namaz kılmanın günahı nedir? Mesut Tuna tu jî aynı. Belê gelê hevala. Yekî jî gotiye sêde yek namaz kılmamanın günahı nedir? Mêj neke yani. Vêga li mêj stûna dînê îslamê ye. Rabbê Alemê di Qur'ana Kerîm de belkî sed carî zêdetir behsa nimêjê kiriye. Yanî ji xwe careke tenê jî Xwedê Teala bêje û hezar carî jî bêje eynî ye. Piştî ku Rabbê Alemê got ku vî tiştî bike bike, vî tiştî neke neke. Ev tişt heram e heram e. Bêemriya Xwedê guneh e û gunehekî mezin e. Vêga gunehê piçûk hene gunehê mezin heye. Êdî nekirina nimêjê jî gunehekî mezin e. Bila gunehê piçûk jî bê, ma ne qeweta me bi agirê cehenemê nakeve kî. Û gunehê piçûk jî bê, dewamkirina li ser gunehê piçûk, ew jî dibe gunehê mezin. Mo nebe wela bi guneha piçûk ez ê bikim. Ma piçûk jî bê, qeweta me saniyekê ser agirê dinyayê re nîne. Êdî wê çilo ser agirê cehenemê wê hebe. Yekî jî gotiye Seyda di bayiya tekelê de. Te dît aynê û jok halo. Alkol malkol de tu bişuxulê ma alışveriş yapmak yani tu bikirê bifiroşê. İnsanê ku bi tekelê re eleqedar bê, tekel cihê îçkiyê ya, bîrayê û va çixare û filan û van, insanê ku tê de bişuxulê, neqliya wê bikê, hemaltiya wê bikê, reklama wê bikê, tê de bişuxulê hema Guvenlika wê bike, nobetçiyê wê bê, heme diyema xana wê de bişuxulê, heme çi îş tê de bike, ew jî şirîkê wî gunihî ya heram a, kêr nebe. Olan maazallah satırlarını yap. Ew sêdayekî gotiya dera gostê de dişuxulim wek îçkê wa nayê firotirin yan ez weke bê tî mesela dikancê gelek jê baxlî hevdû ne yê dî de baxlî me di hineka de tê çikirin me di heqê vê de Ez çi bikim yanî guneha ne guneha. Wek ez ê bêjim te dît dikaneke te heye seyda. Li vê dê normal markêt te ya niz dikaneke te dî jî dikir wan de heya ew ya teke lê hesabî. Tî li vê derê yî. Ya min li vê derê mesela. Ama tu baxlî wa dişixulî sonuçta. Ya min li vê derê dikanek vekiriye dikana me cila ye. Min dereke dî dikan vekiriye dikana fêkî ya. Fêkî difroşe. Dikaneke dîn vekiriye a firaxa ye. Hêsincavê malê ne. Ez ê bêjim. Û dikaneke min e dî heye ez îçkî û qumarê tê de difroşim. Perê ku ji a fêkî û a cila û a firaxa û hêsincawê malê perê ku ji vir werin helal e û dikaneke min e dî heye îçkî û bîra û çixare û mixare tiştê wilo tê de hene êdî perê ku ji wir tên ew heram in. Helalî û heramî nav hev e. Evet. Adnan Belge gotiye Diyanetê fetva faîzê ji bo bankê dewletê da ev bo çi çi seyre tî wêro jî hebelera belero kê dua tiştekî wilo gotin. Got toqî moqî faîza wana ne faîze tişt nabê ruxset heye helal e filan kêr nayê ha seyê reş ha seyê spî. Ferq nake. Sa seya. Heramiya heramiya. Belê. Bi kêr nayê. Ya bê helale çi ya û bê herame çi ya. Ya ji xwe qanûnê hemû dewleta ji xwe xeyrî îslamî ne. Yanî ku ji devê hêre gotin ku ma çima stûyê tey xwara ya ku ka bêje ma ku dera min e rast a. Ya ji xwe hemû devere xwara. Yanî Çima hal wê, çima bi hal wê ya? Yaw ji xwe serê sîstemê, qanûnê dewleta hemû qanûnê beşerî ne. Ne qanûna Xwedê Tealê ne şerîeta. Ê ji xwe gava Quran ne hakim bê, îdî wê îçkî jî serbest bê, faîz jî, îçkî, qumar, zina, çîplaqliq yanî hemû îdî heramî wê li piyasê de wê hebin yanî. Yekî gotiye jin lazim e perwerde bibîne an na? Zilam jî bê pîrek jî bê. Perwerdeya dînî, eğîtîma dînî, yanî ku dînê xwe bielimin û nas bikin, helal û heramiyê xwe zanibin li ser her zilam û pîreka misliman ferz e. Êdî ma eğîtîma hal û nivîs û xwendina îşê karê dinyayê, belê, bila pîrek jî ji xwe re bielimine nivîsê û xwendinê, Zanibin bixwînin, zanibin binivîsênin, pîrek jî bila zanibin. Lê belê bi vê sîstema niha wêdî pîrek, kurik û keçik diçin di nav hev de û eğîtîmeke xeyrî îslamî dibînin û keçik wê herê ortaokulê, lîseyê, unîversîteyê, qîza xama û zilam û pîrek nav hev de wê dersê bibînin û dersine xeyrî îslamî. Dersê layîqliqê komunîzmê, sosyalîzmê û ateîzmiyê û va fikrê xeyrî îslamî dibînin û zilam û pîrek nav hev de di unîversîta de û di lîsayê de ji xwe yî de vane heram e bi vî şiklî kêr nayê. Seydayekî gotiye, Seyda li ser zimanê te got ayeta Xwedêya mizgeft jî a temamê îslamê li roja xutbê de heqaret li me kurdan tê kirin û wexta mirov qebûl bike mirov bê xîret tê dîtin. Îmana xîret li cem heve li pey vana li mêj dibe an na? Vêga her zimanek Ayetek ji ayetê Rebbil Alemîn e. Ne wek hebûna zimanê me û ne wek hebûna rengê me, weke di sûretê Rûm ayeta 22 de ku Rebbê Alemî dibêje, Bê çawa erd û asîman, roj û heyv û stêrk û dar û ber, avana ayet û nîşaneyê qudreta Xwedê me dine nîşandan, eynî wilo ne wek hebûna reng û rengê me û zimanê me ew jî ayetek ji ayetê Xwedê ne. Kesê ku van ayeta înkar bike, van ayeta tinazê xwe û henekê xwe pê bike, kî be bila bibe? Kesê ku van ayeta bide ji bîr kirin, van ayeta nehêlê ku pêş ve herin, pê gunekar dibe, ew jî înkarkirin û zulmeke li hember ayetê Xwedê Teala pê gunekar dibe, kî be bila bibe, ereb bin, faris bin, îngilîz bin, kurmanc bin, ez kurmanc im e nehêlim zimanê tirkî pêş biherê, ez tirk im e nehêlim ku zimanê erebî pêş biherê, ez ereb im e nehêlim ku zimanê farisî pêş biherê, ev ya ayetek ji ayetê Xwedê Teala weke got derbê lê dixe pê gunekar dibe. Îdî qîma te zanî, keyfa te zanî, tu dixwazî here pey wa li mêj bike, dixwazî pey mêj neke. Heke qenaeta te li ser wa rûnê kerem ke li mêj bike, qenaeta te ne nûrê li mêj neke. Ew îdî dimênê li ser qenaeta te. Hocam taziyeyê me yî caiz midir? Na, ev xwarina ku li taziya tê dayin. Ev tiştekî xeyrî îslamî ya. Li gorî îslamê wexta ku miriyê malekê çêbûn ev der û cîranê me dibê ku xwarinê ji me re bênin. Mirîkek di mala min de çêbû. Ya û ji xwe ez ê dilşikestî me. Ez ê xemgîn im, ez ê bi kul û derdê xwe ve mijûl im. Êdî ez rabim, ne kêr nayim ji xwe re xwarinê çêkim. Êdî ez ê çawa ji mêvanan ez ê çêkim. Dibê bila der û cîranê min bila xwarinê ji min re bêne mala min yan min min dawetî mala xwe bikin, bila xwarinê bidine min. Ê em çi dikin? Yê vî zemanê roj mala taziyê tu dibê qey bo mala dawetê. Ji alîkî ve bi derdê xwe û miriyê xwe ve mijûl in û li alîkî dî sê texlîtê wa sîtirê mezin, goşt û birinc û fasulî û salate sê çar texlît xwarin pîre ketine ber xwanê de xwarinê çêdikin. Kêr nayê. Ji xwe êdî gelekê însana 15 milyar, 20 milyar, sih milyar mesrefa xwarina taziyê didin ev tişekî xeyrî îslamî ye, heq e ku çênebê. Kêr newî. Adnan Bilge gotiye Seyda el vê direz yek me miqersî kir dibêje ji bo yanî îçkiyê ku yasaklamiş ke ta ayetê wilo nînin di Quranê de ma di derheqa vê de tu çi dibêjî? Di Quranê de ayeta îçkiyê nîna çawa nîna aha vaya suretê Maîde em ê derxin. Heye. Îçkî heram e di îslamê de mezin e. Sûretê Maîde Sûretê Maîde ayet not 91 Ayeta not ayeta 91 Em ê kurmanc erebiya wê bixwînin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû innemel xemru Wel-meysîru wel-ensabu wel-ezlamu ricsun min ameli'ş-şeytani fectenîbûhu leallekum tuflîhûn. Gelî bawermendan! Bêguman mey, şerab, qumar, pût, fal avana pîs in, ji karê şeytên in, naxwe xwe ji wan dûr bigirin da ku hûn li dinya û axiretê serfiraz bibin. Xemr tişta ku aqilê însanî serê wî bibê, aqilê wî winda bikê. Îçkî bê, bîra bê, vodka bê, şampanya bê, navê wê çi dibê bila bibê, esrar bê, eroîn bê, tişta ew çi ne tiştekî nû derketiya. Çi? Ew tîner bê, balya bê, Werhasil tişta. Bonzai bê, tişta ku aqilê wî serê wî bibê, hemû jî Xwedê Teala bê pîs in, evane îş û karê şeytan in, xwe ji wa dûr bikin de qene hûn kar û qezencê bikin. Muheqeq şeytan dixwaze Got kîn û neyartiyê û buxdê têxê navbera we de. Bi çi? Bi eraqê bi qumarê. Însan bi çi dibine neyarê hev? Bi qumarê û bi eraqê. Şeytan ha bi va her du sîlahê xwe dixwaze ku neyartiyê û kîn û buxdê têxê navbera we de. Û dixwaze ku bi van her du sîlaha we ji zikrê Xwedê û we ji limêjê we dûr bike. Naxwe însanê ku bi îçkî û qumarê î mijûl bê, ew ji zikrê Xuda î xafil a, ji limêjê xafil a. Fehel entum muntehûn? Ma êdî we dev jê qena? Yanî gelî mislimanan dev jê berdin êdî. Yanî ê misliman bê bila dev ji îçkiyê, qumarê, fayîzê bila berdê. Û pûl, pût û fal, fal. Seyda gotiye li gorî mezhebê Şafiî 40 zilam nebe yanî mêja xurbê dibe an na? Vêga erê mezhebê Şafiî dibe 40 zilam lê belê mezhebê Şafiî de ji xeynî çilî behsa. Ev jî camêrekî ji bê te. Behsa kêmî çilî jî. Kêmî çilî, duwazdeha jî dibê. Yanî 12 zilam jî hebin dikarin mêja înê ji xwe re bikin. Dikarin bikin yanî. Gelê temaşevana bi xêra xwe vê weşana zindî parve bikin bi hevalê xwe re paylaşmiş bikin. Hocam kızım beni dinlemiyor, başını açıyor, günah bana mı gelir? Ha vêga Tenha jî ev got. Niha me got. Divê ku ev dêwbav ji zaroka xwe re hêj şeş salî ve wî eliman bê nuxmandinê. Wata ku hêj şeş heft salî ve zaroka xwe li gorî îslamê ne nuxmandibê, gune spê wî dêwbavî bîye. Lê ne nuxman ne nuxman ê gava mezin bibe keça min heydê xwe binuxmêne. Yaw ev keç ev 14 15 salê wê ya a vekirî ya. Wê çirê dane xwe nuxmênê? Gune stûyê te de ya. Wekî dinê nuxmandin name nuxmandina porê ya. Dibê serê xwe nagirê. Ya ma qey got keça min serê xwe girt îdî xilas. Ya keçê me vî zemanî erê serê wa girtiya, mûkî wa pora wa xuya nake, lê ji xwar va şalikî wilo tengik, bêcemekî teng û tenik. Navê wa dibê tayt. Tayt ne wilo li xwe dikin ya û ji rûtbûnê xirabtir in. Hemû deverê xetê laşê wa xuya ye. Ji xwe ev pîrekê wilo nuxmandî nayêne hesabê. Pêxember eleyhîsselatu wesselam dibê avana bi cil in lê a rût û tazî ne. Erê bi cil in lê ji bo ku cilê wa teng in, laşê wa dijdên in, yana tenik in, yana kin in, Avana laneta Xwedê li van kesa bê. A bi cil in, lê belê a rût û tazî ne. Îdî keça me serê xwe dinuximênê, lê şalikî tengik li xwe bike. Dîsa na nuximandiya. Dîsa tazî û rût a. Îdî em dibê qey hema ku pora wê xuya neke temam e. Seyda yekî gotiye ma zilam mesela guharka guhê xwe ve bikenê kupa. Ma gunah na. Û ya ya dî jî gotiya kadınların ev xizêm dikine bêvla xwe de ma gunah na. Derheqê bi her dikare. Got zilam çena guharka û ristika û filan. Behsa guhar kiriye seyda. Behsa guhar tenê kiriye. Erê guharka û ristik û tiştê wilo bi xwe ve bike guneha. Lewra Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê laneta Xwedê li wa zilama bê ku xwe weke pîreka lê dikin û laneta Xwedê li wa pîreka bê ku xwe dişibêhne zilama. Dibê ku zilam xwe weke pîreka lê neke pîrek xwe weke zilama lê neke. Ev yek. Ya didwa got dibê ma pîrek xizêmê têxine bêhla xwe de ma çê dibe yan çê nabê. Vêga pîrek xweşikatiyê got ev xizêm jî xweşikatî dike. Kilê çavê wê, dermanê wê, boyaxê wê, ristikê wê, gustîlê wê, bazinê wê, zincîrê wê, guharê wê, ev xweşikatiyê ku bi laşê xwe ve dike. Heger ev xweşikatî ji zilamê wê bi tenê re bê, yanî mêrê wê tenê bibînê, helal e. Lê wextê ku pîrek bazina dike destê xwe de, bazinê wê derdikeve derve her kes dibînê, ristikê wê her kes dibînê, xizêma wê her kes dibînê. Ava xizêmê dike bêvila xwe de û derdikeve sûkê. Ê zilam hemî wê xweşikatiya wê dibînin. Hingî heram a. Yanî wê xizêmê pê gunehkar nabe lê ji bo ku şanî xelkê dike îdî gunehkar dibe. Lê ku li malê ji pê mêrê xwe tenê va xwe xweşik û bixemilênê zirar nake. Erê. Gelî temaşevana bi xêra xwe. Em hêvîdar in ji we ku hûn vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin Xwedê xêra we qebûl bike. Heke em gihan pirsê we ji xwe vê niha bêjin. Yê ku em negihan jî em ê înşallah binivîsên peyra. Yekî gotiye Seyda tiştek tam dibe namaz qiliyo îsle şertê îslamê zanê yanî Quran de oxuyor lê sadece povayî vekiriya. Ha pîrekeke. Ya li mêj dike û rojî digire lê pore vekiriya. Tamam. Li mêj dike ew hingî xwe ji gunhê mêjê xwe xilas kir. Ferzan mêjê anî cih. Rojiya xwe jî digirê, ew xwe ji wê ferzê jî xwe xilas kir. Lê êdî ew pîrek serê wê vekiriye, pora wê vekiriye, cilê wê ne li gorî îslamê ne, ê êdî di wê nuxmandinê de ku neanî cih, êdî di wir de gunehkar dibe. Kîjan ferza Xwedê anî cih, xwe ji wî gunî xilas dike û xêrê qezenc dike û kîjan ferza Xwedê neanî cih di wir de gunehkar dibe. Kek Bîrhat Doğan jî gotiye Seyda me ho pirtûkê erebî bixwênê baş e an bi kurdî û tirkî me ho bixwênê baş e. Ya vêga birayê ezîz tu ji kîjan kîtaba tu fêm bikê ew baş e. Heke tu ji erebî fêm bikê keremke erebî bixwêne. Tu ji tirkî fêm dikê keremke tirkî bixwêne. Tu bi kurmancî fam bikê êdî tu kurmancî bixwênê zimanê te kurmancî ya hê çêtir a. Ha gotibe ez ê Quranê bixwênim orjînala Quranê ji bo ku bi erebî ya û tu zimanê erebî tu zanibê go ana tu Quranê tu ji erebî fam bikê û tu orjînala wê bixwênê bêhtir tê fahmê. Lê wextê ku di wergerê tercumeyê zimanekî dî dibê. Ew mane tam na zatm nabe. Yanî ti carî tercuma Quranê bi tirkî yan bi kurmancî yan bi îngilîzî ya bi almanî orjînala erebî zatm nake. Îdî Qurana bi erebî ku me bixwînê û tu bi erebî fam bikê çêtir çêtir e. Îdî tu kîjan zimanî dizanibê wê bike. Serhan Yilmaz jî gotiye tu seyda Tirkiye bû dewletlere dahil men vêya heqê yanî te got dewletê Xeyrî îslamê ne yanî ev jî dikeve nav wa de hesab. Rast e ana dewlet ne dinyayê bo li ser şerîetê bin yek dewlet nîne. Halê hazir li ser wê erdê ji xwe dewletê Ewropayê û ewana ji xwe hemû dewletê kufrê ne. Ev dewletê ku bê rojhilata navîn, dewletê Orta Doğî, dewletê Ereba, ê Tirka, ê Farisa, weka ê Afganistanê, weka Pakistan û va dewletê got bê ê Tirka ê hemû jî qanûnê wana yan demokrasiya, yan layîqliqa, ya komunîzma, ya sosyalîzma. Tirkî jî di nav de. Ê ne ji xwe vaya eşkera eşkera dibê Tirkiye Cumhuriyetî layîq Bir ülkedir. Dewleteke layîqliq a û bi xwe dibêje nadibêje. Layîqliq çi ya? Dibê bila dîn eleqa xwe ji îş û karê dewletê bila newênê. Misir jî layîqliq a, Tunis jî layîqliq a, Urdun jî layîqliq a, hemû dewletê ereba Misir jî, dewletê ereba hemû layîqliq in. Hemû demokrasî ne. Layîqliq çi ye? Bila dîn eleqa xwe ji dewletê newênê. Ê dîn kî ye dîn? Xwediyê dîn Allah e. Yanî Allah yanî qanûna Xwedê bila eleqa xwe ji îşê me yî dewletê newênê. Dewlet çi bike esil ew e. Dewlet çi serbest bike, çi yasaq bike esil ew e. Dê bila dîn eleqa xwe ji me nênê. Dewlet dibêje îçkî serbest, zina serbest, qumar serbest, Rûtbûn serbest ê Quran dibe yasaq dibe behsa vê. Dibe bila Quran eleqa xwe ji serbestê me neyînî, ji yasaqê me neyînî. Ava dîn û dewlet jek veqetênê ê ava bû xeyrê îslamî. Ha. Seyda yekî gotiya yekî got sinet nebê sinet ol yekî misliman got sinet nebê karê bizewicê. Belê karê bizewicê. Yanî zilamekî nesinetkirî karê bizewicê, çima nikare bizewicê? Yanî ne heram e, lê belê yanî ew jî ferzek e. Yanî navê wê erê sunnet e. Sunnet mana rêçik, rêçika pêxember e. Sunnet mana wê ew e rêçik. Ê pêxember ji cem xwe ve tiştekî nayêne, ji cem Xwedê têne. Ji bavê me Îbrahîm ve heta niha ev rêçikeke ku bavê me Îbrahîm daniya, Xwe Teala jê re gotiya ku wan ne sinetkirin. Navê wî dem bê sinet. Bê qey yanî ku sinet e. Na ji xwe ferz e. Lê wextê ku ne sinetkirin dîsa karê bizewicê yanî. Dîsa yekî çi kiriye gotiye belkî hez kiribê jî seyda. Eselamu aleykum Pere bê faiz bi mirov deynî banqê heram an na? Belê bê faîz jî tu perê xwe dênê banqê heram e. Lewra banqe wî perê te dişixulênê ji xwe re di guneha de, di faîzê de, di gelek tiştê heram de wa pera dişixulênê tu jî şirîkê wî gunehî. Hediye Doğan, Seyda min got zilam zilama gur dike cuma suresî feda wê heye. Gur dike cuma suresî feda wê heye. Hediye Doğan Xeyra xwe tu pirsa Nav cara dua ya hê jî me fehm nekir tam. Yanî bi kurmancî nekişî dikir nayê fêhmkirin. Careke dî binivîsîne bi xêra xwe. Eynî ya guya skirê dixwînim Seyda min got zilama gur dikê cuma suresî fêda wê heya. Wala bi rastî min fêm nekir. Xwişka Hediya bi xêra xwe pirsa xwe dikaribê wilo zelaltir û vekirîtir bi şiklekî dî tu bipirsê baş e. Erê em fam nakin yanî kêmayî ji me ye. Te hinekî dî jî me bide fêmkirin baş e. Hinek jî hene fêm nakin sêde dê yan tam dênê xwe nadî. Ya bi rastî ne sûcê we ye. Na na. Em nizanin bi zimanê xwe binivîsin. Mesela hene bi tirkî bê em zanin. Erê. Ji bo ku deh sala, 12 sala. Me mekteba tirkî xwendiya. Ê ka ku salekî du sala jî me mekteba kurmanciyê hebane me xwendibana, me yê zimanê xwe jî zanibana. Çima em zimanê xelkê zanin? Em tirkî zanin, erebî zanin, îngilîzî zanin, hemû zimana zanin, lê em zimanê xwe nizanin. Ev ne sûcê me ye. Ê ji ber ku mekteba me nîna, dewlet me naelmînê. Na na Seydayekî Nisêbîn mala me malê digo maaş heram a tu çi dibêjî maaş ji bo mala helal a. Na ne mala tenê. Ne fêm nekir wî. Berê niha me got ne maaşê mala tenê. Berê jî heram bû niha jî heram a. Dewleta ku xeyrî îslamî bê memûrê wê hemî maaşê wa weke heva. Yekî jî gotiye hocam Yasîn Temeler, Hocam başlik parası isteyen veya sud parası günah mı? Belê heram a. Next. Ez ê keça xwe bidime yekî. Ez ê bê ka helqa next, 50 milyarî next bide min. Yan heqê şîr, yaw heqê şîr çi ye ya? Ma yanî heqê şîr ew e 10 milyar, 5 milyar e. Heqê şîr nîne tu mecbûrî wî şîrî bidê zaroka xwe. Êdî ma te te bi deyn te daye, ma te golika wî te şîrê şîr daye. Wilo nîna. Heqê şîr jî û heqê nextê jî heram e, tiştekî wilo nîne. Seyda HDP baweriya ya sosyalîzmê û komunîzmê ya. Miho riya xwe bidê wa miho dibê gunehkara nû. Vêga kî bê bila bibê. Kîjan partî dune bila bibin. Ev partiyê ku halê hazir di dewletê dinyayê de hene ji bo ku dewlet ne dewletê îslamî ne, laîqlik û demokrasî ne, ew partiyê ku di bin sêhwana wê dewletê de derdikevin navê wa A partîsî, B partîsî, C partîsî çi partî bin bila bibin. Yanî bila navê wê partiyê Partiya Îslamî Partîsî jî bê. Erê navê wê Îslamî Partî ya. Lê ew partî di bin sêhwana çi de ya? Di bin sêhwana layiqlik û demokrasiyê de ya. Tu nikarê bidê yekê jî. Ferqa a partîsî ya ku bê wela ev komûnîst partîsî ya û ev ya îslam partîsî ya. Yanî ez ê niha partîkê çêkim di vê dewletê de. Ez ê herime Misirê, ez ê herime Siûdî, ez ê herime Iraqê, ez ê herime Îranê, va dewletê ku seçim tê de heye layiqlik û demokrasî ya komûnîzm û sosyalîzm. Ez ê partîkê vekim. Bila navê partiya min Şerîet Partîsî bê. Bila navê partiya min Îslam Partîsî jî bê. Ji bo ku ez di bin ez di bin seha layiqlikê de ma dîsa ez navim me Îslam Partîsî. Bi kêr nayê. Ne ev ne A Partîsî ne B Partîsî yek jî bi kêr nayê. Ji bo ku sîstem ne îslamî ye. Hemû jî Çerxa layiqliqê û demokrasiyê digerînin. Hemû jî behsa demokrasiyê dikin. Demokrasî çi ye? Şirk e. Îslam dibêje hakimiyet lillah, înil hukmu illa lillahî. Hakimiyet ne ji ti kesî re illa ji Allah re ye. Xwe Teala dibê wela yuşrîku fî hukmî eheden. Xuda kesî di hakimtiya xwe de nake şirîk. Kes di hukm çêkirinê de ne şirîkê Allah ne. Ela lehul xelqu wel emru. Hişyar bin, çêkirin jî ji Xuda re ye û emr û fermankirin jî ji Xuda re ye. Ê demokrasî dibêje çi? Dibê egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Dibê hakimiyet ji millet re ye. Yaw hakimiyet ji Xuda re ye. Heqê hakimiyetê ji Xudê re ne ji kesî din re ye. Gotiye ji zilama re pora dirêj helal a an na? Vêga pora zilama Wa heta ser mila werê bin guhê mihov ha heta va de werê helal e. Lê ku binya mila ket îdî weke ya pîreka dirêj bû îdî heram e. Heta ser mila ha heta vê dirkê heta guhê mihov tişt nabê lê ku îdî binya milê mihov bikevê Xwe dirêj bike îdî weke ya pîreka lê werê heram e. Pîrek jî pora xwe kurt bike kurt bike weke ya zilama bêne heta ser mila îdî ew jî guneh e. Ya pîreka dibê got binya milê mihore bê û ya zilama jî ser mil re bê. Seyda Halit Omeroğlu, Seyda nezer heye an na? Belê, çav heq in. Nazar heq e. Yanî nazar çêk bê, çav çêk bin. Mesela ez ê çavekî li te bidim. Tu ê çavekî li min bidî. Lê belê ne weke ku niha di nav milet de meşhûr e. Hema ku niha mesela te behsa telefona min kir te got wela telefona min min got Hisret ya îro min telefoneke xwe kirî kalê mêzêna. Te lê mêzan a wela telefona te qenc e baş e. Ser xêrê bê. Wî dî niha telefona min ji destê min de ket şikest. Ha ez ê bê wela te çavek lê dam. Ya ma çav wilo çênabe zû zû. Ya ji milyonê yek ya çêdibe ya çênabe. Yani tamam heya. Lê ne ku hema kê behsa ereba te û xaniyê te û sewalê te û. û dikana te kir û hema îdî pay ve tiştek hate serê îdî dibe wela çav lê ketin. Na. Çav wilo zû zû çênabe. Çav ji hesûdiya zêde çêdibe. Ji zikêşiya zêde çêdibe. Dilnexwaziya zêde. Ya ma qey gava te got telefoneke min heye ma kî wê hesûdiyê jê kî? Kes hesûdiyê jê nake yanî. Telefonê her kesî hene, xaniyê her kesî heye, ereba her kesî heye. Hocam İslamiyetin tarihinde Bahoz Arjen. Hocam İslamiyetin tarihinde kadın için Kur'an'ın hiçbir ayetinde kadını haba etme ve kapatmak yoktur. Sadece kadında şu isteniyor kendini muhafaza et. Na, ne wilo ye. Ev ya ne rast e. Di Quranê de di sê devera de di sûretê Nûr û sûretê Ehzab Eşkere eşkere bê bila pîrek xwe binuximênin. Ka ez orjînala wa erebiya wan derxin. Şerîf Çelîk Xelîlî. Mesela Sûretê Nûr ayet 29 ayet sih û sih û yek. Ayeta sihî ji bo zilama. Bismillahirrahmanirrahim. Ve qul lilmu'minîne. Ya Muhammed ji zilamê bawermend re bibêje. Divê bibêje. Yeğuzzû min absarihim bila çavê xwe bigirin. Ve yehfazû furucehum bila dawa xwe muhafaza bikin. Yanî têkilî zinayê nebin. Namûsa xwe bila biparêzin. Zalike ezka lehum, ev ji wan re paqijtir û temîztir e. Înnallaha xebîrun bîma yesneûn, Xwe Teala bi kirinê ku dikin, tişta ku dikin heja wan jî heye. Yanî bila çavê xwe bigirin, yanî pîreka ku ji wan re ne helal bê bila lê nemêzêne. Pîreka ku lê werê mehrê nikarê lê mêzêne. Keçama wî jî bê, keçxaltîka wî jî bê, keçmetka wî jî bê, Ji bo ku lê tê mehrê heram e ku lê mêzin. Ema xaltîka wî, metka wî, xweha wî, xwarziya wî, biraziya wî, keça wî ava na tên li miho nayêne mehrê, miho karê li wan mêzênê. Pîrekan ku li we werê mehrê çavê xwe ji wan bigirin û namûsa xwe muhafaza bikin. Dawa xwe, azayê xwe yê cinsî muhafaza bikin yanî zinayê nekin. Ev yek, ev çi bû. Ve qul lilmumînatî. Û ya Muhammed ji pîrekê bawermend re jî bibêje, Yeğzuzne min ebsarihînne, bila ew jî çavê xwe bigirin, yanî pîrek jî bila li zilama nemêzêne. Ve yehfazne furucehunne û ew jî bila dawa xwe, namûsa xwe bila muhafaza bikin. Yanî bila pîrek jî têkilî zinayê nebin. Û yeke zêde, îdî ji pîreka re yeke zêde gotiya, Wela yubdîne zînetehunne û bila xweşikatiyê xwe eşkere nekin. Xweşikatiyê xwe bila eşkere nekin. Xweşikatiya pîrekê çi ya? Qirka wê ya, stûyê wê ya, Milê wê ne yanî laşê wê yan jî ew xweşikatiya ku kilê çavê wê ya, bazinê wê, gustîlê wê, ristikê wê, zincîrê wê, xweşikatiya ku bi xwe ve dike, boyaxê wê, xweşikatiyê xwe bila eşkere neke. Ji xeynî ji xeynî mêrê wê yan bavê wê yan bavê mêrê wê yan kurê wê yan ê ku li wan nayêne mehrê. Nikare xweşikatiya xwe şanî tu kesî bike. Aha. Û yeke dî jî, mesela dereke dî de jî dibêje, Ya Muhemed, ji pîrekê xwe re bêje, ji keçê xwe re bêje û ji pîrekê mislimana re bêje, wextê ku derketine derve, bila cila xwe bavêjine ser xwe, xwe binuxmênin û derkevin. Yanî bila Laşê wan a, xetê laşê wa xuya nekê. Cila pîreka misliman bila fereh bê na teng bê. Bila dirêj bin na kin bin û bila stûr bin na tenik bin. Wextê ku teng bê weke va cilê niha pîrekê ma vî zemanî cine wilo tengik li xwe dikin, taytina şalikine wilo tengikî mengikî li xwe dikin ku her deverê laşê wa tê de kuvş dibê. Ew weke ku rût bin. Ew li xwendî nayê hesabê. Erê goştê wê xuya nake, rengê goşt xuya nake. Li hingî laşê wê didijdênê dijdênê, paqê wê, kemaxê wê, rehnê wê, hemû deverê wê mo zanê kû der kû der e. Heram e. Dibêjê. Erê. Seyda dîsa eynî hevalî gotiya ev zimanê got pê tiştexilê yanî Xunda dibe yanî yok sayılıyor fêm ka. A çima di heqê vê de hûn tiştekî nabêjin? Yanî zilmiyetê dê ser zilmiyetê dibêjin. Ev zimanê kurmancî halê hazir zimanê kurmancî di dinyayê de ne weke zimanê erebî pêş neketiye. Zimanê kurmancî weke zimanê tirkî pêş neketiye. Zimanê kurmancî weke zimanê farisî û îngilîzî û almanî û filan û bêhvan pêş neketiye. Rast e. Ev jî ayeteke Xwedayê hatiye windakirin. Yanî ez dikarim bi tirkî binivîsênim lê ez nizanim bi kurmancî binivîsênim. Ez dizanim bi tirkî bixwênim lê ez nizanim bi kurmancî bixwênim. Ez karim bi erebî binivîsênim û bixwênim lê ez nizanim bi kurmancî binivîsênim bixwênim. Rast e. Ev ya ê ku ev heq, mezê xwe Teala em kurmanc in ev heq daye ma. Ê ku ev heq ji me standibê ev ya li hember Xwedê zulmekê û neheqiyekê dikê rast e. Ev ya zulmek e. Xwe Teala ev ziman daye min. Ne tirk, ne birayê min î tirk karê ji min bistênê. Ne birayê min î ereb karê ji min bistênê. Ne birayê min î faris karê ji min bistênê. Ne birayê min î îngilîz ti birakî min nikarin vî heqê ji min bistênin. Bê çilo zimanê xwe pêş ve dibin, dibê ku zimanê min jî eynî weke zimanê we yî pêşketî bê. Lê belê ev zulma henê ku piçûçik, ev zulmeke piçûk e. Zimanê min ji min hatiye standin. Ez jî bi zimanê xwe zanibim, bixwînim û binivîsênim ev heqê min a, ev heq nayê danî ji min re. Rast e, ev zulma piçûçik heta ku ji meydanê rabe, dibe ku zulma mezin were rakirin. Zulma mezin heye, dibe ku em pey zulma mezin herin. Zulma mezin çi ye? Ku li ser erda Xuda qanûna Xudê, şerîeta Xudê, dînê Xudê, îslama Xudê wexta ku ne hakim be, Ji dêla Quranê demokrasî hebe, laîqliq hebe, komunîzm hebe, sosyalîzm hebe ev zulma mezin e. Heta ku ev zulma mezin ji ser rûyê erdê ranebe, ev zulma ku li min tê kirin ji binî ranabe. Êdî tu dibê ez ê behsa komunîzmiyê bikim, ez ê behsa demokrasiyê bikim û ez ê vî heqê xwe, vî zimanê xwe ez ê bi dest bixim. Çê nabe wilo. Texsiya min, malê min, milkê min, ereba min, xaniyê min, sewala min, çêleka min, dewara min ji min hatiye standin. Tê bê ez ê behsa komunîzmiyê kim, behsa sosyalîzmiyê kim û ez ê vê zulma min ku li ser min tê kirin ez ê ser xwe rakim. Yaw heta tu bê ez ê zulmê ser xwe rakim, ê tu zulmê zulma meztir ku tu dikê ku çi ya? Tu bê komunîzm. Ya va tu jî heqê Xwedê tu nadê Xwedê. Tu bê demokrasî, tu bê layîqliq, tu bê layîqliq yanî bila dîn eleqa xwe bi min nênê lê ez ê çim heqê xwe bi dest êxim. Ka ewil heqê Xwedê bidî de wê heqê te otomotîk min wê werî. Heta ku em heqê Xwedê nedine Xwedê heqê min û te nayê. Divê ku em vê sererast bikin. Hediye Doğan wa got du cara me fêm nekirî gotiye Cuma suresinin faydası var mı erkeklere fırsat verme. Vêga Pêxember aleyhi salatu weselam di hedîseke xwe de dibê roja înî mo suretê Kehf hemda nîvî ew suretê Kehf mo bixwênê Ew xêr e. Sûretê Cum'a Sûretê Cum'a tu kîjan di vera Quranê bixwînî kar e belê menfîeta wê heye. Di sûretê Cum'e de eşkere eşkere dibêje dibê roja înê wextê ku hate gazîkirin ji bo wî li mêjê dev ji tîcaretê berdin, dev ji lêyistikê berdin û werine zikrê Xuda. Erê, ew ya ferz e hingî. Tacet pisa qeya. Hediye Doğan wala me dîsa mesaja te fêm nekir. Na ewa tamam e. Na na yeke dî yaskirî. Heta ced bisa heq heya. Mehdud bir hayatta. Mehdud günahlara mukabil. Hadsiz bir azab ve nihayetsiz bir cehennem nasıl adalet olur? Piştî ku Rabbê alemê wilo kiriya edalet e. Zulma mezin tu çawa tu bikî? Xwedê Teala tu şiyandiye vê dirê, tu çêkiriye ji tinebûnê û ebqa nimet û kaînat hemû kine xizmeta te de ji bo te çêkiriya. Û tiştekî sivik ji te dixwaze, dibê ji min re taet û îbadet bike, dibê na wela ez ê li erda Xwedê nîmetê wî jî bixwim û ez ê li ber wî rabim. Heqê wî tam ceheneme ye. Cehenem ne li boşê çêbûye. Cehenem edaleta Xwedê ye û cenet jî rehma Xwedê ye. Erê edalet e. Yekî gotiya, Hevaleke min e keçik heye, bi xwestina wê, bi izn û destûra wê min pê re zina kiriya, ma çawa ye? Ma guneh e an ne guneh e? Belê guneh e. Ew keçik izn û destûrê bidê jî, Ma qey Xwedayê wê keçikê Rebbê Alemê ma izin daye? Ma ne esil ew keçika? Ma ew beden, ew namûs, ew beden ne ya wê ya? Ne wê ew bedena xwe çêkiriya? Xwe Teala gotiye bi ey keçikê, ev bedena te, ev namûsa te ancak bi nîkahkirina ku ez iznê bidim tu karê teslîmî zilama bikê. Zilamek bi izn û destûra te nikare dest bidê te. Bi nîkaha îslamiya ku min izn daye ancak hûn û jev re helal dibin. Tu bê ez xwe teslîmî wî dikim jî ew keçik bêje heyra min izna te da jî bi riza min e jî were min maç bika yan dest bide min yan bi min re raza têkiliya cinsî min re bika ew keçik iznê bidê jî Rebbê alemê izn nedaye. Te dît niha gelek cara ev Vanê xeyrê misliman derdikevine çarşî û sikaka tedî ew kê dikin dibê bedena me a me ya. Dibê beden benimdir. Dibê bedenim dibê kimse bedenime qarişemaz. Yaw beden ji ku ya te ya? Ma te ew bedena xwe çêkir. Te xwe çêkiriya. Beden ne bedena te ya. Xwedê bedena te çêkiriya. Naxwe Xwedê Teala ne bi izna wî bê, ne bi destûra wî bê, ne bi helaliya wî bê tu wê bedenê tu nikarî bidê her zilamî. Ji mêrê xwe pê ve, ji helaliyê xwe pê ve kes nikarê dest bide bedena te. Ey zilamo! Ne pîreka ku helaliyê te bê, tu nikarê dest bidê wê. Tu nikarê pê re razê û rabê û rûnê. Heram a. Bi riza her du aliya jî bê, dîsa heram a. Ne bi riza Rebbê alemê ya. Erê. Seyda wî jî eynî wî hevalî gotiye Nurullah Avcı xalê min îne sinetkirî bû û zewicî ma heram an ne. Na ne guneh a. Û ya dî jî Seyda hukmê betalkirina niviştê çi ya? Ramazan Fîdan. Vêga. Hatiye behsa nivişt nivişt de dikin. Ya vêga nivişt betalkirina wê heger hineka sihr çêkiribê Hineka sihr mihr girê dabê, ew sihr bi çi tê betalkirin? Sûretê Qul eûzû bi Rebbil Feleq û sûretê Qul eûzû bi Rebbin Nas mo bixwînê bi izna Xwedê ew sihra ku li ser mo hatiye çêkirin bi izna Xwedê betal dibe. Erê. Ti a dizbê em karin bisekinin. Gelî temaşevana bi xêra xwe vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin. Nika me çend deqeyê çî kirin û em ê girin Û daxwaziyeke min e dî jî ji we heye bi taybetî sayfeke me heye ya Facebookê dibê Evîndarê Îslamê û Abdullah Mala Abdullah Kurdî Xelîla em dixwazin ku hûn ji vana re bibine abona hûn vê sayfa me Evîndarê Îslamê hûn jî babarê xwe re parve bikin hûn vê sayfa me hûn bişopênin hûn teqîb bikin em vê daxwaziyê li we dikin Xwedî Teala xêra we qebûl bike. Dîsa ser vêya Diyanetê wê re jî qonût monûta seyda. Belê. Tox ya. Ya ana faiz heram a. Kî çi bêjî bila bêjî. Heram a û qediya çû. Êdî ya wana ev diyanet bi serê xwe Nikare bê filan tişt helal e ya filan tişt heram e. Tişta ku Xwedê helal kiriye helal e, kî bê heram e jî heram e. Tişta ku Xwedê heram kiriye heram e, kî jî helal bike em bi ya kesî nakin, em ê bi ya Quranê kin. Dîsa yekî gotiye selam banka Seyda Faysal Güneş. Bankalar ev satıyor, bu bankalardan ev almak nasıldır? Diyanet fetva veriyor, siz ne diyorsunuz? Ev têr Saygılar. nayê, Diyanet fetwayê bide jî Xwedê fetwa nedaye. Diyanet fetwa bide jî Xwedê fetwa nedaye. Em ê li fetwaya Xweda mêzênin. Em li ya Diyanetê filan kes û bêvan kes û filan şêx û filan melayî namêzênin. Aydın Zeyrek. Wî jî gotiye Hoca Muxtê got demokrasî û layîqlik hebane nihakê me yê zimanê xwe ştexilîbane û me yê xwendibane. Yaw ji xwe çi hatiye serê me? Ji bo yî got demokrasî û layîqlik di nav me de ev sedsal e 200 sal e lomanê ev di ser me ya. Yaw demokrasiyê ê ev sedsal e bê demokrasî dibê layîqlik ê ji xwe vê demokrasî û layîqliqê çi anî serê me ev anî serê me. Na, got dewleta Îslamê, şerîeta Îslamê got ne hakim bê, wê her tim zulm li hineka werê kirin. Îlla wê hinek zulmê li hineka bikin. Ne mumkun e. Ya bi qanûna Xwedê Teala her tişt digihê heqê xwe, her kes digihê heqê xwe. Bi qanûnê beşerî, bi demokrasî û bi layîqlixê kes nagihê heqê xwe. Ha îro tî xwertî wê heqê te li cihê bi êdî ti jî zulmê li hineke dî kê. Ê siba êdî yekî dî xwert bû, êdî ew ê dî zulmê kê. Kê xwert bibe ew ê zulmê lê dî kê. Lê wextê ku şerîeta Xwedê hakim be kes nikare zulmê li kesî bike. A. Ya yekê jî gotiye ez avcî me çima avê ma guneh e. Baş e, nêçîr nêçîr helal e, karê herê nêçîra xwe bike. Welê belê wextê ku tivinga xwe, çifta xwe avête nêçîrê, bila bêje Bismillahirrahmanirrahim, bila navê Xwedê bêje û gava yê ew heywan negihê kêrê jî bimire dîsa helal e. Bila bê Seyda Bismillahirrahmanirrahim. maaşê qurocî heram a na helal e. Vêga çi maaşê mala bê, Ê memûrê dewletê kî be bila bibe ji bo ku dewletê xeyrî îslamî bi layîqliqê bi demokrasiyê ne maaşê hemû weke hev in. Yekî jî gotiye roja êvara êvara înê ez nên bid min dabê min ji bîr kiriye ma guneha ne tê vêja vê êvara îna. Ne guneha xêr e tu kengî xêra xwe bikî. Min ji bîr kiriye yanî guneha bû an na. Ne guneha. Û ji xwe ne şert e îlah tu roja êvara înê bidî hema kengî tu xêra ji miriyê xwe re bikê bike. Gelê temaşevanan înşallah serê çend roja carekê Em ê li ser vê tora rengî, li ser vê rûpelê înşallah em ê halo pirs û bersiva, em ê vê sohbeta henê bikin, pirsê we hebin carê binivîsênin. Hûn karin li wê dê binivîsênin yoruma de. Li binê wê binivîsênin, roja ku êdî me weşana zindî canlı yayın me kir, înşallah em ê pirsê we dîsa em ê ew bikin. Û wê roja hevalekî dîsa pirsî bû, gotibû ma ev qas bû. Qasko helal in an ne helal in, qasko bi kêr nayê heram a. Lewra ev şirketê qaskoyê hemû tê de hîle û pîle heye, şerîet misadê nade ji va qaskoyan. Yekî gotiye Seyda Ahmet Sözün Bittiği Yerdeyiz gunhê ku me kirî piştî wan ku mirov di huzûra Xwedê tobe bike me efû dikî an na. Belê. Gunhê însanekî bi qasî qûma ber behra jî bin, bi qasî pelê dara jî bin, bi qasî tayê geyayê jî bin, bi qasî tilopê berf û baranê û teyrokê jî bin. Gunhê însanekî navbera erd û ezmana tijî jî kiribin. Wexta ku ji qelbê samîmî poşman bibe, tobe bike, bê ya Rabbî xwezî min ev guneh nekiribane. Ez poşman im. Ji vir û pê de ez ê nekim. Gava qelbê safî poşman bû, Xwedê Teala hemû guneha efû dike. Em ê ke dî jî bêjin Seyda û yê dî dî. Erê. Seyda cina mêja ya cinaze hop tevlî şekalê yanî bikê an. Belê çê dibê. Ji şafî mesela şafî mezhebin da ma helal an na. Belê gava şekala te paqij bê tu wilo rîx û gemar û qirêja weke rîxê weke zibil û xwîn û û çepalî mepaliya wilo pê ve nebê herî tenê hebê herî paqij a çê dibê. Seyda qenala te youtubê çi bû? Pirswar kir. Qenala min e youtubê Abdullah Kurdî Xelîl a ev qenala ma youtubê ye û sayfeke me heye dibê Evîndarê Îslamê eva her du em dixwazin hûn ê bibine abone hûn wa bişopênin û ji xwe navê fesbûka me jî Mala Abdullah Kurdî Xelîl a. Dîsa eynî pirskirina Hûn hevaltiyê ji me re bişênin di wir de hûn me bişopênin baş e em hêvîdar in ji wan. Evîndarê Îslamê navê sayfa me ye û Abdullah Kurdî Xelîla qenala YouTubeê ye. Gotiye ma yayîn li ku derên hatê kirin? Ev weşana me ya zindî li Xelîla ye. Gundê Kerboran nêzîkî Midyatê ye. Dikeve herêma Torê. Ji xwe em ê li ser sayfa Tora Rengîn in. Xwe tala ji rêveberê wê ji birayê Fexredîn ê Dorikî. Fexredîn ê Dorikî Xwedê jê razî bê ev derfet û îmkanata heda me mala wî ava Xwedê jê razî bê. Yeke dî jê min seyda. Köle insanın ibadeti kabul olunur mu? Belê, însanê kole jî bê îbadetê wê qebûl dibe. Seydaydiyê got mayî tiş Belê înşallah gelî hevala xwişk û birayên hêja û gelî temaşevanan pirsê bo main bila xwediyê wan heqê xwe helal bikin. Zeman me zêde dûdirêjî kir. Zêde wexta me nîna. Tiştê bo maye înşallah me bi nivîskî em ê binivîsênî ji we re. Heta bernameyekî dî bimêne di xêr û xweşiyê de û me bişopînin, bimêne di xêr û xweşiyê de. Wa axiru dawana enelhamdulillahi rebbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ew e, hemd û pesn her ji Allahê bûn bi Rebbê alemê.